û zanayê tovê zeman. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keymis Revîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Peyv TV Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îro nivîskarê Kurdistanî Mihemed Zeyno. Nivîskar Mihemed Zeyno 1963 li gundê Kaxrê bi serva Efrîna dagirbûyî ji dayik bûye. Dibistana seretayî li gund bi dawî kiribû. Dibistana navîn û bekelorya li bajarê Efrînê qedandibû. Di sala 1983 de ji bo xwendina zanîngehê çûye welatê Sovyeta berê. Sala 1989an li paytexta Okranyayê li Zanîngeha Dewletê a bajarê Kêfê beşê felsefê xwendibû. Di navbera salên 1989an ta 1993an doktora li Peymangeha Felsefa a Akadîmiya Zanistiyê a Rûsya beşê felsefa civakî qedandibû. Li navenda çanda kurdî kar dikir, ji sala 1996an ve ew li welatê Elmanyayê dijî. Berhemên wî Malbata Kurd li koçberiyê, Sûrî koçberî an koçberîkirin, têkelbûn, berhema wî ya dawî bi navê Lo Welat û Destana Şêx Seîdê Pîran, bi dehan gotarên wî hene li gelek rojname û kovarên kurdî. Endamê Komîteya Xelata Osman Sebrî a Dostaniya Gelan e. Endamê Komîteya Cemîl Horo û Bavê Selah a Hunerê ye. Tu bi xêr hatî hêja. Em ê ji pirsa yekê dest pê bikin. Em ê bi te re vegerin çaxa zaroktiyê. Çîgeha tu lê hîn bûbû. Çi tiştê balkêş û bi bandor tê bîra te û rolek xwe hebû di avakirina kesayeta te ya rewşenbîrî û afirênerî. Pir pir spas Peyv TV, spas Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê, spas bo beşdarbûna we hêcayan temaşevanan. Cihê kêfxweşiyê ye, cihê kêfxweşiyê ku mirov vegere 50 salî berê. Vegere gundê Kaxre li herêma Çiyayê Kurmênc û ew ciwaniya. Em tê de mezin dibûn ya xuristê ya gund ya gundiya yanê hew serdema me jê re digot berî kehrebê. Hîn jiyan xwezayî bû wek çawa destê ne werdabûn teknîk û ev alavên ragihandinê tune bûn. Jiyana gundiya Belê, jiyana gundiya çawa derbas dibû? Ya bavê min, ya cîranê min, ya kesid me. Di nav erda, di nav zevî û di nav çaw û geliya de derbas dibûn. Cûtariyê xwe dikirin, erdê xwe diçandin, derdora xwe şên dikirin, xweşik dikirin, delal dikirin, dar diçandin, dar kesaxe dikirin, temîz dikirin, pak dikirin ta ku berên xweş bidin. Ji darid gûza, ji darid zêtûna, henara, mişmişa, sêva, fîkî bi çi şêweyî divê bila bibêt. Demek em jî zarok bûn, zarok çawa di wê di wê gundî de çi bikin? Derdiketin nav çolistanê, nav bax û bîstana dilîstin. Pez hebûn helbet em pê re kêfxweş dibûn bi kerika re, berxika re yanî me wek hevalekî xwe didîtin em pê re derdiketin mezin dibûn. Wek her zarokê gundî Em jî wenekî demek mezin bûn. Dayika min Xwedê rehma xwe lê kê lawa gişka kê miroveke pir dilovan bû, delal bû, mêvanhez bû, dilpak bû, tenik bû, wek ava kaniyê bû, wek bayê bayê rojava bû. Pêşin tim keçik dibûn wek adetê me kurda ger lawik tune bin hindekî zehmetî dikêşin. Gereke lawik hebe. Wextê ez bûm ca wê sûz kiribû heger lawikî min bibe û here dibîstanê heft rojê pêşin ez kê hilgirim ser pişta xwe û wî bibim dibîstanê û ji dibîstanê jî ser pişta xwe vegerînim. Hema bi zorê tê bîra min li pêşiya dibistanê disekinî Û li benda min bû. Ez jî jê direvîm, min jê hez nedikir, hez nedikirin. Çawa ez hêlkişim ser pişta we diya xwe. Ca baz dida ez digirtim û ez hildigirtim hetanî mal. Êca ew hindekî di bîra mirovî de dimînin ew ciwaniya, ew xwişkiya. Çi cudayî tune bûn di nêvbera zaroktiya me de yan zaroktiyê cîranê me de. Em yek jiyanê dijîn. Di feqîrtiyê de bû, di tunebûnê de bû, di reşiyê de bû, di tariyê de bû, ti alavên zanînê tune bûn li gundid me kêm bûn ya gelekî kêm bûn. Lê taybetmendiyek gundê Kaxrê heye ku ji 1947 de dibistan lê heye. Yanê yek ji gundid herî pêşin li herêma Çiyayê Kurmênc tê de dibistan hebû, dibistan. Partî siyaset zû ket nav gundiya yan sali destpêka sali di 50 de komûnîst hebûn di gund de. Yani Doktor Cemîl Reşîd hebû, Abdîn Hemreş hebû, Mihemed Zên hebû pismamê min e û gelekê din hebûn. Cawana em zû girtin nav refê xwe de. Em wekî ev paşeroja me ne yani em zû zû organîze kirin, top ser hev kirin û kitabên biçûk didan me me dixwendin li ser Sovyetê, li ser Marksîzmê, Lenînîzmê. Destpêkên te tiştên pirtûkên komînîstan te bêtir dixwendiye. Erê xêrî wan tune bûn. Ji bilî wan tune bû. Tenê ew hebûn di salê şêstî heftî de hewna li ber desta hebûn yani. Demek jiyan wisa derbas bû hetanî pola şeşa li gund me xwend. Li vir hez dikim spasiyek taybet bişînim ji mamosteyê xwe re, ji rêberê xwe re ew ê ku bi sala di gund de ma û cefakî mezin di ber zarokê gund de kişand. Mamoste Mihemed Hacî Xwedê temenekî dirêj pê diyê ana li Stenbolê hêvî dikim dengê me pê bibînî. Bi sala ye di gund de ma wek dîrektorê mektebê yanê di mudîrê dibistanê bû û Bi sedan kes ji ber destê wî derçûn. Yani ew kesê ku îro li gund de hene heme zarokê wî ne yani ji ber destê wî çûne. Belê em xêrhatina mêvanên xwe jî dikin. Mêvanê me hene me dişopînin mamosta lêkolînvanê civakî Hesen Xalid bi xêr hatî mamosta. Mamosta Êvar Baş hûn ê û helbestvana Kurd e Şaha Peyvan ew jî me dişopîne û her wiha jî nivîskar. Nehrî Goranî jî êvar baş bû te mamosta êvar baş bû wa hemiyan hêjano. Em bi hêvî ne ev xelek bi me re bin heta dumahîkê vê xelekê û em ê helbet têbîniyên we em pirsin we jî jî pêşwaz bikin wek we me we me we fêr kir yan me we dît ku prensîbên bernameyê me bi vî rengî ye ku em diyalog vekirî çêdikin navbera bêjer û mîvan herwiha jî diyalog jî jî vekirî ye yan beşdarîbûn vekirî ye ji mîvanin yên me temaşevan dike temaşe temaşe dikin karin pirsên xwe bikin karin têbîniyên xwe jî bêjin helbet em ê vê yekê kêfxweş bibin. Mamosta em ê ez ê pirsek din ji te bikim ev pirsa hî vê carê girêdayî ye warê xwendina te bi taybet. Felsefa gelo ji bo te yan berî vê pirsê ez ê pirsekî berî wê bikim. Tu çûyî Sofyeta berê. Ji me re qala egerên çûna xwe bike. Gelo bi çi rêyê bû? Ji ber tu komînist bûyî lê bêhtir xwendakar derdiketin wê derê û ne girêdayî partiyê bûn. Ew derketin çi dabû te? Demek piştî ji gund em çûn bajarê Efrînê hintikî jiyan hat guhartin. Keherbe çêbû, demek tirumbêl hene, miletî pir heye. Ji wê çarçewa teng ya gundî derketin çûn bajêr. Li wir jî me xelas kir şînde. Derfet bû min çêbû ez biçim kuliya rojnamevaniyê li Zanîngeha Şamê qeyd kim. Li wir erê li wê derê gotene min demek tu gerek ezmûneke ezmûnekê derbas bikî bi te re hevpeyvîn çêbibê yanê. Tê here filan û dê li filan derê ez çûm xortim 20 salî 19 salî 20 salî min neh ji gund derdikeve diçê Şamê ew bajarê mezin ew qerebaliqa pir ew şêniyê pir yanê hindekî bû min ez yanê ne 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 jiyana min ne ev bû yanê. Ji min re tiştekî gelekî ecêb bû yanê ew qas bajar mezin û ez çûm. Em çûn rûniştin sê xortê rûniştine. Yekî ji min re got Refîq Be'sî tu Be'sî yî? Min got na. Got Refîq Şebîbî? Min got na ez ne Şebîbî me. Got tu hatî vir çi nexwe? Min got ez hatim rojnamevaniyê bixwînim. Got baş e tu ji ku derê yî? Min got ez ji Efrînê me. Got Efrîn li ku derê ev e? Min rabû li ser neqşa Sûriyê Efrîn nîşan da. Wekî quncikê herî roj bakur rojavayî Sûriyê a ev Efrîn e. Got ana tu ji wê derê hatî heya vê derê ji bo tu rojnamevaniyê bixwînî û tu ne şebîbî û tu ne besî min got erê. Ê got nexwe bi xatirê te tu qebûl nabî. Ez qebûl nekirim tu çawa. Hindê Partiya Komûnîst Partiya Komûnîst û li vir jî hez dikim silavekê bişînim ji her du hêcayan re ew ê ku yanê keda wan jî hebû di vê warî de Mamoste Mihemed Hesen û Mamoste Hîkmet Çûlaq wan navê min rakir. Di wê navberê de piştî bekelorê ez salekê bûm mamostê pola sisiya di dibîstana gund bi xwe de yanê min zarok fêr dikirin. Li gund. Derfet çêbû em biçin Sovyetê. Ca cara pêşin tu derdikevê welatekî dûr, ji gundê xwe derdikevê, ji xizm û karê ji kesên xwe bi dûr dikevê. Ne dê, ne bav, ne xwe, ne ap, ne xal, ne kesek û bi ser derd û kula de tu ziman jî, zimên jî nizanê ka tê çawa bi xelkê re bidê bistînê. Pêşin li bajarê Mînsk salekê me zimanê rûsî xwend. Û ew bîranînê min di wê salê de li ber pencera odak bi tenê bû, ez tê de bûm pêşin. Di meha oktoberê de wek aniha berfa pêşin barî, berf li bajarê Mînsk berf barî. Li ber wa pencerê bi qander pûlê wê berfê min hêstêr barandin dêmek berfa gundê min hat bîra min. Berfa Kaxrê hat bîra min, çayê Xastiya û çayê Kurmênc hat bîra min. Wekî wekî yanî ew berfa min bi min çawa bi welêt ve girê didê, bi xelkê xwe ve girê didê. Dîvra du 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 kesê Rûsî hatin ketin cem me û dê û xortekî ji Felestînê wetibû. Doktor Ehmed Raşid ana ew jî li Urdunê ye. Hatin me bi hevdira salekê zimanê Rûsî xwend. Di wê navberê de mirov dikeve ku derê? Dikeve rewşeke dirûnî gelekî xirab. Nakokî çêdibin di nêvbera tu ji civakeke klasîk gundî were têkeve bajarekî mezin û vekirî. Bi heme têkiliyên xwe û alavên xwe yê civakî vekirî ye. Çi têkiliyê di nêvberê jin û mêra de be, xort û keça de be, Xorta xwe bi xwe bê, keça xwe bi xwe bê yanî em ketin keftileftike dironî gelekî bandoreke xirab em bêjin destpêkê li ser me girt û ji paşê jî tu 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 fêr dibê yanî ev jiyana Ji wa devera derdikevî mamosta. Ji ber ku tu cara yekê derdikevî yekîtiya devereke dûr biyan ev hestiyarî bi te re çêdibe. Yanî tu berî wê serpêhatiyê te çênebûn ku tu ji dervayî welêt, ji dervayî Efrînê derkevî yanî zêde dirêj bikî. Qasî çûna xwe. Erê ji gund em çûn Efrînê û bajarê Helebê belkî carkê duduwa sisiya min dîbê nedîbê û Şamê ji Şamê te derdikeve wê welatê dûr, zimanekî nû, xelkekî nû, têkiliyên nû, irf û adetên nû me yani fêr nedibûn. Nasekî me ji Efxanistanê hebû, ji Efxanistanê hebû. Wextê nî di kerîdora unîversîtê zanîngehê re diçû, yani ji mala xwe dihat sefê xwe ta ku em dersa bibin ê zimanê Rûsî. Serê xwe ankî wisa dikir ber xwe serê xwe re nedikir li kesa nedinirî. Çima? Ez ê çawa li li keçikê xelkê binirim? Çê nabe? Aha. Erê erê ev tişt ev tişt nehebûn yanê tim. Demek milet hatin ji ji Amerîka Latînî û ji Efrîqya û ji Asya û ji ji Ewropa û ji Rojhilata Navîn Tu li dinyayê kî kesî dixwazê dihatin li wê derê dixwandin. Yanê mirov demek ji wê civaka teng ya çiyayê Kurmênc derdikeve ya piçekê ferehtir jî ya Sûriyê derdikeve ku li ser ew irf û adetê em li ser mezin bûne ew perwerda civakî ku me ji dê û bavê xwe birine û tu derê dikeve civakeke fereh Ew tiştê ku tu li ser perwerde bûye, ew dirûn û ew nefsiya te, ew bîr û bêrçûnê te heme têk diçin demek didin alîkî tiştekî nuh peyda dibe. Mirov jî bi lez xwe nikane fêr bike ka çawa têkeve vê jiyana xwe yê nuh. Lê ya baş di vê halî de çawa bû? Civaka Sovyetê ya Rûsa Civakeke vekirî ye. Yanî xelkê biyanî zû dike nav xwe. Tê bîra min, tê bîra min mamosta me yê zimanê rûsî hêja Ala Mixailivne piştî du heftiya em dawetî cem xwe mal kirin grûpa me yî xwendinê. Hinek ji Libnanê hebûn, ji Şamê hebûn, ji Latqiyê hebûn, xortekî me ji Tûnisê bû. Demek ez ji bi ser Helebê ve dihatim hesêb. Em grûp bi tevahî birin cem xwe malê wek xwarinek ji me re çêkir. Demek mamosteyê xwe wek hevalkî te dibîne, xwe wek dostekî te dibîne, xwe wek dayikek te dibîne. Wê hestê bi te re çênake ku tu li biyaniyê ye, tu xerîb e. Te zû dikin nav xwe, zû li destarê xwe dixin û riya jiyanê ji te re dûz û sivik dikin. Ji ber hindê jî piştî demeke kin em çar pênc meh derbas nebûn êdî em hindekî fêrî ziman jî bûn. Me xelk nas kir, dihatin diçûn. Ew xortê du xortê rûs ê ku bi me re di odê de rûniştibûn. Piştî mehkê em dawetî cem xwe gund kirin. Em çûn gundê wan. Çi yê zemawend e, dawateke gund e. Bawer bike ew kesê li gund êdî wekî wekî li hevdi heyirî bin ka kî kê berî kê me dawetî cem xwe mal kê wek kesekî ji derve hatiye cihê serbilindiya wan e ku yekî ecnebî yekî biyanî bûyî mîvanê me. Yani ew qas mîvan hez bûn û ew qas civakeke vekirî bûn. Wek navdariyên civaka Okranya Yanî pirê wan nêzîkî civakê Ewropiyan e bêhtir lê jî nêzîkî civaka Rojhilatê ye bêhtir. Her du tê de hene. Wek wek mêvanhez malin vekirî, civakek vekirî wek ya me ye, wek ya me yê Kurda, a me Kurda wextênî tê bîra temaşevanan tê bîra we giştka. Demê mamostak ji Latqiyê ya Şamê ya ji Humisê dihat gundê me dibû mamoste. Wî mamostî xwe xerîb nedidît çunku heme malê Kurd malê wî bîn ew dawetî vedixwendinî cem xwe ma dikirin xwarin jê re dibirin xortê gund li dûrê kom dibîn ta ku bi xerîbiyê nehesê. Êca ew erf û adetê ana ez her dem dikim ew civaka vekirî temamen me li welatê Swêdî dît çi li bajarê Minsk paytexta Belarusya be, çi li bajarê Kiev paytexta Ukrayna be. Vêca piştî sê çar meha te dibin gundê xwe, te dibin malê xwe, tên cem te, eger xwarinek çê bibe bi xwe te dawet dikin ka were tu jî bi me re here. Bi me re derdiketin bajêr, digerandin, yanê em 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 fêrî zimên dikirin, fêrî stran xwe dikirin, fêrî jiyana xwe yî çandî dikirin, çi heye yanê Civakeke vekirî te bi wê wê mecalê nadê te tu bi biyaniyê bihesê, tu bi îndîvîdualîsm em jê re dibêjin yanê ew ew ferdî ye. Ew ne wek me yî Kurda wek civaka me kampak dijîn yanê cemaî dijîn bi hevdu re dijîn. Ew jî gelekî ciwan e xweş e. Ewa ew ew ev ev. Em ê nihanekî vegerin mî hin mîvanên me yê nû me dişopînin. Mamosta Melak Xidir Axa êvar baş ji te re mamosta. Bavê Mehmûd herwiha Memdûh Elî êvar baş ji we re û herwiha nivîskar Îbrahîm Yûsif me dişopînê. Silav ji bo te mamosta Îbrahîm. Bavê Ranya jî me dişopînê êvar baş bo te mamosta. Derwêş Ebdulezîz Silav ji bo te mamosta. Her wiha ba Hesen Xalid pirsek wî heye dibêje, Em dikarin bibêjin jiyana wan mîna civaka kurdî ye di wê demê de? Di warê civakî de beşek ne ne heme ne heme di alî. Ji alê mîvanheziyê de ji maliyê vekiriyê de mal vekirî bê kesê di biyanî têxê cem xwe û qedr û qîmet kê bidê wan wek a me Kurda ye erê. Lê di warê têkiliyê di nêvberê xorta û keça, jin û mêran na em gelekî ji hev dê dûr in. Ewane bêtir vekirinê ême hindikî em teng in li ser wê di wê alî civakê. Hewna hindikî vekirî bûn yanê ji wan re Belkî ciyê kêfxweşiyê bî wextê keçikik wan xortekî wek min dawetî cem xwe mal bike wek mîvanê min e û em berdara li zanîngehê dixwînin. Dê û bavê wê tu tu şerm û tu eyb tu fedî tê de nedidîtin. Lê cem me Kurda tedî hindekî astengî em di vê warî de çênabe yanî. Belê. Belê yanî em hinek de yanî navîn in navbera rojhilat û Rojava. Ji ber wê nêv li wan dibe ew der nav li wan dibe Ewropa Şerqiyê, Ewropaya Rojhilat. Belê. Belê felsefe gelo ji bo te meraqek taybet bû lê tenê xwendin bû. Tu dikarî ji me re behsa xwendina wê bikî û cudabûna wê ji felsefe û xwendinên civakî a ku li Ewropa û bi taybetî li Almanyayê tê xwendin. Demek xwendina felsefeyê min ew xwest ez bixwînim yanî. Û bi taybetî jî besê wê civakî yanî felsefa civakî em jê re dibin felsefe îctîmaî yanî. Ew jî ji ku hatibû ji destpêka salê di heftî nîvê heftî û şûn de wextê nî me pirtûkê Marksiyê xwendin şûn de li ser karkira, li ser cotkara, li ser nakokiyên Tebeqê di civakê de hene. Bi halê kesî dixwe em difikirîn demek em jî cotarî ne, lawê cotarîya ne. Ew bavid me diçin sibê heya hêvarê wa erdna vedikolin, temîz dikin, dara diçînin, dara dibin, diwastin, radibin bi hêvarî tên ta ku nanekî xwe bixwin û di rex wê de demek hinik hene karkî nakin, tenê dewlemend in, Perê xwe pir in û sibê heta êvar belkî digerin, diftirin, goş bêhna goş ji mala wan tê, xweş dijên. Çima ev wisa dijê, çima evê hanê wisa dijê. Ev nakokî ê wê prîmîtîv yan ê wê gelekî besît û hîn em nikan ji hev di şirove bikin ka çawa çi ye eva. Bû meraqek yanê û Ka bingehê vê vê nakokiyê çi ne? Bingehê vê sirayê ku çê dibe di nêverê vên kesana de û ne diyar e, ne diyar e yanî xuya nake lê ew kesê ku felsefa civakî bixwînî demek fêr dibe ka bingehê vê nakokiyê civakî çi ne. Bo meraqek yani em biçin îcar em çûn welatê Swêdê me xwend. Pêşin min hez dikir ez werim bi derê Almanya Şerqiyê bixwînim çimku li wir wekî kaniya Marksîzmê nedan got tê na tê here Swêdê, Swêd baştir e. Wisa çêbû em çûn wê derê. Ew daxwaza min bû bixwînim yanî. Ji ew xortê Kurd ê ku me nas dikirin li Sovyetê gelek bûn jî ji heme perçê Kurdistanê dihatin li wî welatî dixwendin. Bi min re di Fakulteta Felsefê tenê Xwedê jê razî rehmetî bû Macid Diko, Macid Silêman ji Qamişloyê, ji mala Dûkoyê. Silavê me jê re hene, rehmetî bû berî çend sal. Wî jî ew felsefe dixwend. Me bi hevdu re tenê di dû dixwend. Êdî endezyarî dixwendin, tuxturî dixwendin yanê pisporê pisporê gelek zanîna li li zanîngeha Kiyêfê dixwendin. Û hemî jî maşallah bi serketî ne û navê di wan jî hene û diyar ne ana li di civakê de hene, di di sosyal medya de navê di geleka hene. Em ji silavê xwe ji wan xorta re hemika dişînin. Em ê civakê ne, ê dewrakê ne, ê ê jiyanekê ne, ê êşekê ne. Me çi tengasî dîtin, me çi şahî dîtin, me çi ferehî bi hevdu re em heme bi hevdu re me dîtin. Li wir a baş tê bîra min wextênî tu diçê dibê xwendevanê zanîngehê yekser tu dibê endamê Komela Xwendevanên Kurd li Ewropa beşê Yekîtiya Sovyetê. Komelek bi vî rengî hebû. Mamoste Elî Cafer çar pirtûk, pirtûkek ji çar micelleda li ser wê komelê nivîsandiye ji destpêka çêkirina wê heyanî vê dawiyê heta sala 1975 wextênî şoreşa li Kurdistan li başûrê Kurdistanê têk çû komele jî li vê derê bûn di beş lê ew beşê Yekîtiya Sovyetê hebû mabû em wekî awtomatîk dibû endamê wê wê komelê di wir de Ji Cizîrê, kesê ji Başûr, kesê Bakur, Rojhilatî tev dihatin. Em wê çaxê yani rastî astengîkê hatin ka em ê çawa ji hev difêm bikin di warê zimanî de. Hindê tu mecbûr dibî wê çaxê zimanê Kurdî di ber zimanê Rûsî re bixwînî ta ku ji hevalê xwe tu fêm bikî yanî. Di wir de Hestek bi min re çêbû demek hîn ez nezanim di warê zimanê kurdî de. Heta wê hingê ew daxwaza fêrkirina zimanê kurdî li cem min nebû yanî. Hindê gelek xort hene mala wan ava bê, pirtûk dan min, kovar dan min, hêdîka Gav bi gav me xwe fêrî zimanê kurdî kir û yanê demek fedil ê wan delal nane saeta wan giya xweş bê kê çi tîpik fêrî nîşanî min da û ez fêrî zimanê kurdî kirim. Pir pir spas ji wan hemû karatin. Belê mamosta Hesen Xalid pirsekî wî cîn cihê dibêje dêmek xwendina felsefê li Sûrî çavkaniyê wê ji Yekîtiya Sovyetê bû di wê demê de. Na. Na na. Felsefe li Sûriyê ti têkiliyê kuliya felsefê li Zanîngeha Şamê bi ya Sovyetê re nebû. Na. Rejîma Sûriyê li dijî felsefa Marksî bi xwendin nedidan. Ew tişt qedexe bû, tune bû. Bêtir giranî didan li ser felsefa Îslamî ya Ereba û di beşê wê di beşê wê em bêjin utopî yanî tobawî wekî Farabî me Farabî ew nav Medîne el Fadilê dixwestin çê bikin. Bêtir felsefe li welatekî wek Sûriyê bibû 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 hizbî ne wek zanîn ne wek zanîn bû qander ku di riya kuliya felsefê re hez dikirin fikr û ramanê Partiya Be'es pêşkêş bikin û di bin bingehê wê îslamî de bêtir felsefa klasîkî bi xwendin didan. Ez ez wê zanim. Ema a Marksiyê û Lenîniyê na ew tişt li Sûriyê heger hebû jî gelekî kêm bû û pirtûk dihatin firotan helbet di di pirtûkxana de lê li zanîngehê na ew çi nebû na ne ne ez ne pê re min. Belê mamosta. Niha piştî tu hatî Elmanya rewşa nîştecîbûnê te bi çi rengî bû? Veguhêstina cih sebaret te mîna kurdekî çi bû? Ji me re qala wê demê bike. Di wir de du du alî hene, du têgeh têgeh hene hene hez dikim bêjim. Yek em jê re dibêjin kolektîvîzm ya dî jî em jê re dibêjin îndîvîdualîzm. Kolektîvîzm kompakt yanî bi hev re bijîn. Wek xwendevanekî zanîngehê di civakeke vekirî de wek ya Sovyetê ku şêniyê wê wî welatî hest nadin te, mecalê nadin te tu bi tenha xwe. Bijê tu tim bi kompakt dijê, bi kom re dijê, di nava civakê de tu dijê. Wextênî em hatin vî welatî Ewropa, Ewropa Rojava, di vir de têkiliyên civakî yê di navbera gelan de, yê di navbera şêniyê bajara û gunda de, şêniyê vî welatî de hatiye duristkirin li ser bingeheke îndîvîdualîzm em jê re dibêjin. Bi tenha xwe yanî tu û tu bi tenhê ye. Ana li welatekî wek li bajarekî wek em bêjin Moskow wê demê ne wê demê ne ana wê demê dema Sovyetê yanê saet di duê şevê seriyê te êşiya hebak ser êşê lazimê te dibê. Me ti carî şerm û eyb nedît em herin li deriyê cîranê xwe xwin jê re bêjin ka hebak ser êşê cem te heye saet di duwa bê yekê bi çi dibê bila bibêtin. Lê li vê derê tu nikanî here saet daha here li deriyê cîranê xaxê bê tu serî seriyê min dêşê. Ê ne ne problema min ew. Adin li li Sovyeta berê belkî heftîk du du derbas nedibûn ew kesê di wê avahiyê de dijin 20 taq bin, 10 taq bin, 5 taq bin, heme te nas dikin. Te dawetî cem xwe mal dikin. Îro rojbûna min e, îro ez bi tenê li mal im ka werim rûnin. Yanî te zû dikin nav xwe. Lê li van welatna, li van welatna tu îro anha li bajarekî wek Essen, Dortmund, Berlîn li ku tu bijî. Bi dehê sala tu di malekê de bî. Tu nezanî cîranê te kî ye û ne navê wî çi ye û ne çi dike. Belê. Demek em jê re dibêjin îndîvîdualîzm, bi tenha xwe, tu bi tenê yanî din. Ev e bandoreke gelekî neyênî didê ser civaka me yî biyaniyan li vî welatî. Çimku em ji Tirkiyê hatine, ji Sûriyê hatine, ji Kurdistanê hatine, ji welatên Ereb û Bakurê Efrîqê em hatine, em kompakt dijîn, em bi hev re dijîn. Ji ber hindê ev civak in girtî ne, em jê re dibêjin verschlossene Gesellschaft, yanî civakek girtî, civakek kilîtkirî ye. Te zû zû nakin nav xwe. Problemê te ê te ne. Êşa te a te ye, şahiya te a te ye, ne a cîranê te ye, ne a nasekî din e. Yanî ji ber hindê di vê derê çawa çêdibe, li vir em jê re dibêjin paralel Gesellschaft, yanî civakeke li li rex civaka Ewropî ya çêdibe. Demek yani helbet tiştê başî hene divê individualizmê de civaka van de tiştên neyînî jî hene li gor em dibînin. Her wiha tiştê başî civaka me yî welêt a kompakt a a kolektîvîzm lê di gelek tiştê wê jî xirab hene. Yani wek nimûne em bêjin heger yek hez dike keçkekê bînê ji lawê xwe re. Wek wek diyardeyeke civakî, zahîra îctîmaî. Dibe demekê dibe met û xaltîk û ap û xal û hemû razî bibin. Û divê tu hûn zanibin ka xalê wê û apê wê û malbata wê kî ye, tu keçika kê tînê ji xwe re. Belê. A li vir li Ewropa Rojava hew tişt tune ye, îndîvîdualîzm yani tiştekî şexsî tu kê ji kê bizewicî ew şixulê te ye ne şixulê ap û xal û meta ye. Belê. Ji ber hindê jî em dibînin li dawatid me, li şînê me, li rûniştinê me, li çalakiyê me milet pir heye. Li ê Ewropiya heger bûn sîh însan dibê o es war so viel yan tu gelekî mezin bû dawata me sîh însan hebû. Belê. Demek ev her du diyarde li her du civaka hene. Tiştin baş me ji wê derê birin, ew civaka vekirî, ew civaka mîvanhez, ev civaka tu ne bi tenha xwe ye, tu pê hest nakî ku tu bi tenhê ye. Ew tiştê îndîvîdualîzm li va derê jî çi ye? A baş hew e ku tu were giraniyê bidê ser xwe, tu bi tenhê xwe karê xwe bikê. Ew zeng dewlemendiya te ya feqîrtiya te ya perê te hene tune ne ya trombêla te heye an tune ye. Karê te heye an tune ne karê cîranê te û pismamê te û ya ku ew karê te şixulê te tenê ye tî şîketî pê tune ye. Demek kesê di me yê ku ji welêt tên ji welêt tên yanî ew di riya Sovyetê ya Ewropa Şerqiyê re derbas nebûne, ew Antê re derbas bûne, gelekî vedijeniqin li van welatna. A ev çi ye? Çawa mirovek tune ez silavkê pê dînê, kesek tune ez herim pê re çayekê vexim. Wê tengasiya heye, li vê welatî heye. Na. Belê mamosta. Niha tu bêhtir bi kêşeyên civakî û siyasî mijûl î. Pirtûkên te yên destpêkê wiha dibêjin, Ma ev yeka gelo bi xwendina te peywendîdar e? Koçberîbûna te û veguhêztinên te ji cihek ta cihekî hîşt û bi van mijaran mijûl bibî bêtir? Erê helbet ana wextênî em bi. Gihîştin vê derê Almanya 96 a. Wê gavê di wan salina de gelek çalakî çêdibûn li bajarê Bonê, hîn paytext li Bonê bû. Çalakiyên siyasî çêdibûn, Kurdê me pê radibûn, partiyê me pê radibûn yanî. Çi di bi bêtirî wan jî pirsa Pirsa me yî kurdî bû. Kîjan partiya jî pê raba, ger kî diba yan ez yek ji wê kesê tê de beşdar dibûm. Min nedin çi partiya kê ya ne a kê. Kî ba ez pê re diçûm beşdar dibûm. Semînar gelek çêdibûn, rûniştin çêdibûn ê nivîskara li bajarê Hannover pêşin. Paşê jî dervê derê li Dortmund ev evqas sal in. Demek tiştek hat ket bala min. Wek diyardeyeke civakî yani wek zahira îctîmaîyê ye. Hemû çalakiyên me, hemû kar û barê me, hemû meşid me, rûniştinê me Ewropî tê de tune ne. Em xwe bi xwe pirsê xwe bi xwe bi xwe ji hevdu re dibêjin. Û sedema çima gelo dostê me yê Ewropî di nav me de beşdar nabin? Çima em bi tenha xwe vê karî dikin? Kanî ew kesê me yî asteke bilind li van welatna, zarokê me li vî welatî çi dikin? Ev xortê me yê li zanîngeha dixwînin li Almanya paşê çi dikin? Ev tişt bûn bûn meraqik ji min re ez têkevim pê yanî. Li wêr tu balê xwe didiyê ji 1970 Û vir de Kurd li vî welatî hene wek malbat hene, malbat. Berî salê di heftî xwendevanê zanîngeha bûn, kêm bûn yanê. Lê ji salê heftî û vir de milet hat, wek malbat hatin û ne yek û du du û sisê, îro roj melyonek û 300,000 Kurd li vê derê heye, yanê gelek in. Ji salê di heftî hetanî vê gavê tu wekî lêkolînekê çêdikê. Gelo Çima hetanî roja îro yekî me kurdê me yê rojava ku nivîsên wî bi almanî hebin, nivîskareke, helbestvaneke, rojnamevaneke ger kî ye? Çima kes ji me derneket? Çima lîstekvanekî me yî sînemê derneket? Çima Lîstekvanekî me yê sportê derneket. Çima helbestvanekî me grûpê di muzîkê Kurd balê xwe bide civaka Kurdî çawa ye? Li ser şînê direqisê distirê, li şahiya direqisê distirê, li hemû dere direqisê. Em miletekî ji reqsê û ji kêfê hez dikin. Gelo hetanî roja îro çima grûpek me Kurdê me Ku strana bi zimanê vî welatî çêkê derneket. Çima siyasetmedarekî me yî bilind, payê bilind wek parlemantê de bê, di wezarakê de bê, di bêjerekî televîzyonê bê, kesekî navdar bê ji me derneket. Wê çaxê pirs hat kirin, gelo vî miletî çi dikir ev qas sal li vî derê? Ev berê vî miletî ku de bû? Çima wisa çêbû? Ev pirs bûn bûn cihê gengeşê yanê cihê cihê dan û standinê. Yani tu digihayî carna astekê tu bêjî ku em civak wek civaka kurdî wek beşekî ji civaka Rojhilata Navîn em civakin girtî ne. Yani li Ewropayê yani em bêjin li Ewropayê em xwe nabînin ku wek em dibî xwe dibînin ne ku wek ku em wek laş li Ewropa ne lê wek raman û hizir Bi taybet nifşê kevin yê nîvê temenê xwe li welatê xwe derbas kirî tê piştî wê eynî ku li welatê xwe dijî li vir jî dijî. Yani tu vê yekê tu dibînî tam ne baş yan tişt tişt xalên xwe yê erênî hene. Yani divê mirov bêje dema girtîbûn jî ta taybetmendiyê wê erênîbûnê wê heye. Çi ye ew erênîbûnê wan ku tam xwe nahelînê yanî nakeve nakeve bin bin asîmlekirinê çanda Ewropî. Lê nifşê nû bê guman nifşê nû yê li vir xwedî dibe bi taybet ew nifş yanî ji baskî wî zû çêdibin ji reweştên malbatîbûnê yan bavaniyê wek em bêm îtarê ebewî derdikeve zûtir xwe digihîne Ewropa xwe digihîne çanda ji ber ku li vê derê xwedê daye. Lê ême heta roja îro pirsgirêka têkelbûnê cem me heye em nikarin tam xwe bibînin beşekî ji vî welatê nû yan em bi hewayê vî welatî yanî tev derbas bibin. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Gor ezmûna. Belê li di vir de du têgeh hene. Yek em jêr dibêjin asîmîlasyon yani helandin û yek jî em jêr dibêjin întegrasyon yani tevlê tevlêbûn tevlêbûn tevlihev bin yani. Belê. Li gor li gor ez civakê dişopînim û van her du diyardeya dixwînim, li van welatna sîstema asîmîlasyon tune ye. Wek wek li welatê me hebe. Yanê te bi zorê nakin Alman. Wek çawa Ereba behsiya hez dikir bi zorê me bikin Ereb. Wek Tirka bi zorê te bikin Tirk. Şerê te dikirin, tu dixistin hepsa, tu dixistin zîndana, heger tu bêjê ez Kurd im. Tu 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 straneke Kurdî bêjê tê here tê tûşî telûka bê. Li vî welatî ev tişt tune ye. Yanê ew sîstema asîmîlasyon te bi zorê bikin Alman tune ye. Tu îro wextên di mala xwe de dijê, bi tenha xwe ya di civaka xwe de dijê, tu kar û barê dewletê ya sîstema dewletê yan jî ya perwerdê ya a cîrana a civakê bi te tune ye. Tu bi çi zimanî di dewatê xwe de distirê, tu çawa direqisê, tu çawa dixwê, tu çawa vedixê, tu bi çi zimanî di mal de deyn dikê, tu çi zimanî bi telefonê deyn dikê, tî jî kesî pê tune ye. Yanî evene hemî Alavên asîmîlasyonê ne. Ev tişt tune ye li vî welatî. Ne yani berovacî wê azadî heye, dibistanê Kurdî hene, pirtûkê yani heme tiştê Kurde hene li vî welatî. Berovacî welatê me. Lê çêroka aha tevlêbûn ev asîmîlasyon. Ez li vir asîmîlasyonê nabînim. Tune ye. Ev te îro wextê tu di tu di fabrîkakê de kar bikê Şêfê te berpirsê karê te tu karê wî tu îşê wî bi te tune yê piştî te kar xilas kir şûnde tu çawa deng dikê tu dişê ku tu çawa nimêj dikê tu bi çi dînî bawer dikê ya tu endamê kîjan partiyê tu eleqa wî pê ve tune ye. Tu însanekî îndîvîdû tu bi tenê azadiya te a te ye. Wextê tu hat karê xwe helbet wê têkiliyê xwe bi te re min divê tu karê xwe bikê. Karê xwe divê tu temîz bikê, baş bikê, rind bikê. Ji ber ku tu tu pera ser wî karî dibê. Yani ew alavên asîmîlasyonê wek ku em fêm dikin li welatê di me çêdibûn li vir tune ye. Berovajî wê dewleta Almanya dibistanê Kurdî hene li li hemû bajar wa li bajarê Essen hene, li Hannoverê hene, li Niedersachsen hemû dere hene. Lê Kurd naxwaze here zarokê xwe bişînê dibistanê Kurdî. Îro kêşa me A dibistanê kurdî ne ku mamoste tune ne, zarok tune ne, ê ku şagirt tune ne, ew ê ku herin ku zimanê kurdî bixwînin, malbat zarokê xwe naşînin, dişînin erebî, dişînin tirkî, dişînin heme dibistana, lê lê naşînin kurdî. Eger welatek bixwaze te asîmîle bike, te bihelî di nav xwe de, zimanê te ji te re mekteba venake. Te re televîzyona wek ana ez û tu vê derê rûniştin em kurdî dên dikin ne qedexe ye. Lê di vir de çi heye? Belê mamoste tu di gelek civakan de derbas bûyî. Pirseke Hesen Xalid hê dibêje tu di gelek civakan de derbas bûyî kurdî, erebî, sovyetî, elmanî gelo te xwe di nav çi civakê bêtir tu xwe dibînî? Erê. Ana wek Kurd im, ez Kurd im helbet civaka min î Kurdî bi min ezîztir e, bi min xweştir e û pê pê serbilind im bi civaka xwe yê Kurdî. Tevî êşid me û tevî têkiliyê û xirapiyê me, tevî başiyê me, tevî heme bi bi zimanê me yê Efrînê dibên teşqelê me lê a me ji min va nêzîktir e. Wextê ez bi Kurdî deng dikim, ez bi Kurdî difikirim, ez bi Kurdî diaxivim, ez bi Kurdî dinivîsînim, ez bi Kurdî xizmê xwe re, mervê xwe re, bi te re, bi wî re deyn dikim, ez bêtir xwe bi Kurdî vedihesînim. A me yê baş ku ew diyardeyên kompakt em ê me jê re digot kolektîvîzm gelekî baş e. Tu li vê welatî di civakê de dijê, ew civaka li ser bingehê îndîvîdualîzm hatiye nivîsandin, tu bi tenhê yanî hatiye duristkirin. Wextênî îro mirovekî me dimrê, Tu xwe bi tenha xwe nabînî. Li dor te kesê te hene, baş e. Wextênî îro şahîk te heye, tu bi tenha xwe nabînî, tu dibînî merivê te li dor te hene. Wextênî îro tu bi hewcayî tiştekî bû, kar, îşekî, tu tiştek bû lazimê te dibê, bi dehê kese hene alîkariyê te bikin. Ev e gelekî baş e ew. Belê. A van welatna başî ye ê ku ez yanî ez ser Almanya dibêjim. Hemî derfet dane te wek îndîvîd, wek ferd tu xwe pêş xînî. Belê. Heger di warê ziman de bê, di warê kar de bê, di warê xwendinê de bê, hemû derfet li pêşiya te vekirine ka were tu bi kêrî xwe bê û xwe pêş xîn. Ev derfetna li welatê me nebûn. Wek em zanin, li vî welatî heger hat û te dibîstan yan unîversîtê te xelas kir, roja dinê ciyê kar heye, tu bi tenha xwe li şare'ê namînî. Kes ji te napirse tu endamê partî yî an tu endamê Be'sî yî an tu ne Be'sî ye. Tu tu yanê ew ku kar û barê îstixbarata û nizam çû ew çêrokê di halê pîs xirab li welatê me hebûn li vir tune ne. Demek ev jî gelekî baş e. Dî re em ana li Almanya dijîn. Almanya navenda Ewropa ye, dilê Ewropa ye, dilê aboriya Ewropa û teknîk û ilm û zanîn û merîfeta Ewropa hemil vê derê ye. Ew derfeta hatiye, helbet belkî ji kesin di nifşê me re dereng bê em werin têkevin vê warî, lê xortê me, keçê me ê ku li vir mezin dibin, ê ku li vir fêr dibin, ê ku li vira jiyanê yan biçûk biçûk hatine vê derê, derfet li pêşiya wan heye xwe pêşxînin Û li gor ez civaka kurdî ya vê derê Ewropa min xwendî ez dibînim xort û keçê me gelekî serketî ne. Xort û keçê me li vê derê baş in, delal in, hêja ne, jêhatî ne. Tenê tiştik heye. Ew jî çi ye? Divê em xwe ji wê sîstêma na xelas kin. Sîstêma na çi ye? Wextînî em werin zarokê xwe fêrî na bikin, na. Yanê eve çênabê, eva ne ji bo me ye, eva ji bo me qedexe ye, eva ji bo me çênabê, binir haş xwe heke vê karî neke, ne, ne, ne tim na di meselê de heye. Wextînî zarok ji mal derdikeve derê derve tim erê heye. Wê gavê wek mirov di di dirûnê xwe de, di nefsiyê xwe de ez, tu, ew temaşevan kî dibê bila bê. Em tim ji na dixwazin herin erê. Çimku erê azadî ye, na çarçe çemberek girtî ye. Em jî ji girtiyê hez nakin, dixwazin herin azadiyê. Ji ber hindê jî hin cara di malbata de Nakokî di nêvberê nifşê kevn û nuh de hene, bav û keçê yan law û bavo eva çênabe ava ne ji bo me ye ava qedexe ye. Dibe ku hinek ji te şaş fehm bikin yan mesela peyvê erê bi rengekî şaş kar bînin. Yanî em bêjin îro zarok biçûk e em dibêjin zarok yanî ku tu jê re bêjî tim erê yanî dibe ku tiştekî ne derê ji te re bêjê tu jê re bêjî erê. Hinekî zarok ji ji bin kontrola te derkeve yan ne li gor xweziyê te yanî ew bibe yanî em bêjin. Baş ana ana vê pirsê gelek em tûşî vê pirsê tên. Belê. Wextênî em hez dikin zarokê me wek me bin. Belê. Gelo eva tiştekî normal e? Yani wextênî yek ev tiştekî ev tiştekî ez ez e lê Di di nîhadiya bav û diyan de yani xerîzeyê wan de girêdaye xerîzeyê bavîtî û dayîktî ku hez dike beşekî mezin ji tiştan, ji reweştan, ji reftaran ji bav û dayîkan ve yê standin. Helbet kesî me wek bav û dî xwe nebû yanî belkî em 20 sih sedî ji ji tiştê bav û dî xwe radikin lê yê din Em ji dema xwe radikin, em ji derdorê xwe radikin, ji hevalên xwe, ji ezmûnên xwe. Ewa tiştekî normal e ana erê ana tu rêber hebûn nivîskarê hêja tu hez nake wek kalkê xwe bijî. Bi rastî ez naxwazim wek kalkê xwe bijî. Yani wek mînak yani her ez ber her nifşekî bi rengekî ye lê ez hemû tiştê kalkê xwe baş nabînim hemû tiştê wê baş nabînim. Û tu hez nake wek bavê xwe jî bijî. Belê. Helbet lawkê te jî wê ne wek te bijî. Ev proseseke civakî her dem heye, timî heye. Wek jê re dibêjin, jê re dibêjin zorenga nifşan. Erê, hewa heye. Nêberê me de jî hebû, nêberê me û bavê me de jî hebû, di nêberê wî û bavê wî de jî hebûn. Yani ev e proseseke civakî baş e ku ev nakokî heye ji ber hindê civak pêş dikeve. Heger ew nakokî nebe em heme bibin em heme bibin kopî ji hev me fêde nedît bi pêşketin çênabe bi rengî. Di vir de sîstem dibe ew ê min ser erê deyn dikir tu razî tu nerazî îro zarokê me li dervayî malê perwerde dibin. Yani em miletî Kurd li vir li Almanya kar kirin. Em ne xwedî kar in, em karkir in, em cem xelkê dişixulin yanê. Wextênî saet hefta heştê bi sibehê tu derdikevê, hefta heştê hêvarî tê, du saet, saet nîvik du saetê wextê te hene, paşê divê tu xew ki dîsa here kar, bê kar çê nabe. Wê di vê wextî hemikî de kek û zarokê me li ku ne? Li dibistanê ne, li baxçeyê zarokan e, bi hevalê xwe re li derve ne, rast e? Belê. Wextê nîg li derve ye, ew tiştî wî li derve kî bînî malê. Û em jî wê tiştî hez nakin yanê bêtir em dibê na bila ê me be û ê me baştir e dêmek em tim ê xwe dixwazin li ser zarokê xwe bipêçin hew jî hez dikin jiyana xwe bijîn. Yanê di vir de wekî pêkenûkek biçûk heye dibêjin zarokekî malbateke Tirk hatiye mal û dibêje Bavo îro mamosta min ji min re gotî bravo ji te re tu bûye alman yanê dersa xwe baş çêkirî û bersiva xwe baş dane wek almane bûye. Bavê lawik jî şiqamik li zarokê xwe xist dibê binir çê nabe tu bibê alman tu kurd tirk i divê tu bibînê tirk û çê nabe tu bi alman bê. Lawik didêgirî çû quncikê malê rûnişt Uca bi almanî dibêje, Dibê seit einer Stunde bin ich ein Deutscher habe ich schon Probleme mit Ausländer. Lawik dibêje, Dibê saeteke ez bûme alman û mişkilê min bi ecnebiya re çêbûne. Belê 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 yanî tê wateyê ku tiştê ku li derva radike bi rêk û pêk e û jê bawer dibe û hêsan dikişîne. Lê em bêjin di hundirê di çarçovê mar de bi wê bizdanê dihesê bi wê ku tiştekî jûrî xwestina wî û îradeya wî tê pêkanîn. Ji ber hindê jî ji ber ji ber hindê jî min di pirtûka xwe de ya malbata Kurd li koçberiyê û ya întegrasyon beşek li ser diyardeyên xirab ên nebaş ê neyînî di civaka me de min nivîsandin. Cara pêşin e min qala hepisciya kirî, ev xortê me, ev kesê me ku dikevin hepsa. Min qala jinberdanê kirî ku li vê dawiyê piştî 2014, 2015 bû zahirak bû diyardek gelekî mezin di civaka me de çêbû. Min erê min qala veşartina miriyan li vê derê kiriye. Çawa em miriyê xwe vedişêrin. Ez tûşî gelek nimûneya hatime, bi tev tabûtê miriyê xwe dixin bin erdê li vê derê bi hêviya ku rojekî wê tabûtê bibin herin welat. Belê. Yani diyardeyên vî şeklî. Li vir 2010 me semînarek li bajarê Dortmundê çêkir. Belê. Di wê semînarê de biraderek rabû Erê. Pirtûka min a bi vî şeklî kir dest xwe û har û hejand. Belê. Got gelo eger vê pirtûka were wergerandin zimanê almanî ma wê xelk çi li ser me bifikirê? Çunku ev aliyê wê yê neyînî, selbî min tim ew ew nivîsandin yanî tim. Ez jî keniya min got keko bila vê pirtûkan ne wergerê zimanê almanî. Çima almanî çawa bi te difikirin yanî? Wextê tu di stranê me de, di helbestê me de em dibên em mêr in û şêr in û piling in û şêrê çiyan û em ji kesî natirsin, hemû ji me ditirsin û her yekî me bi hezarê wan û hilgirtine barê giran ya me xwe pir bilindî ye. Ji te were xelk jî ji te were xelk jî bi te wanekî difikirin na babo. Eslan te nas nakin ku tu bê îş bîn Kurdê dibê Çi ye bes dibê ez Sûrî me ez ji Tirkiyê me te nas dikin. Tu Kurd te nas nakin. Me xwe bi xelkê nedayî naskirin. Di ji ber hinde ez dibêjim nivîskarekî me heba bi Almanî pirtûk çêkirina bi Fransî bi Îngilîzî ê baş ba. Helbestvanekî me navdar heba, siyasetmedarkî me heba. Binir kekê rêber li vir li bajarê Stuttgart di tîma Stuttgart de Kurdek heye jê re dibêjin Denîz Undav. Pilîngê û endamê ew lîstekvanê tîma Almanya ya netewî ye. Belê. Havîna çûnî di Çempiyona Ewropa de pirsek jê tê kirin. Dibê Denîz tu wek kesekî Tirk tu çima bi tîma Tirkiye re nalîzê? Belê. Li raserî ciyanê bele bû got ich bin kein Türke ich bin Kurde. Got damarê min Kurd in ez ne Tirk im. Wî kesî. Kir bi milyona xelk navê Kurda bibîsê dê me Kurd hene û dilî zincî hene. Eger bi diha wek wîna li cem me hebane wê gelekî baş be. Bû piştekî, bû bû lêvegerekî ji kesên hanê hîn newêrin. Cerb nakin bêjin em Kurd in ku ew jî bêjin em jî Kurd in. Aha, ji vira pirsek tê kirin, gelo nifşê me ji sala di heftî heta ana çi dikin? Ku diderin? Çima kesek wek wîna tune? Ya ku di du de çima ê ereba hene, ê tirka hene, bi seda ê tirka hene, wa ji vir ji vir perwerde bûne, tîma Tirkiye re dilîzin. Yanê malbata ku dema derbasî nav civaka Bakuriyan nabin. Ez bi xwe nizanim kîjan cihê Tirk e, kîjan cihê Kurd e. Ji ber hemû bi Tirkî diaxivin mixabin. Piraniyê wan li vê derê bi Tirkî diaxivin. Tu nizanî kîjan ji wan Kurd e, kîjan ji wan Tirk e. Yanê li gor me şopan civaka me yê li vê derê li Ewropa bi taybetî li Almanya em di sê pêvajoya re derbas bûne. Sê merhele ne. Yek wextênî hatin karkir hatin. Di fabrîkê van welatna de şixulî, di rêka de, di komir ji bin erdê derdixistin. Yanî karkir hatin, wek karkir. Belê. Nifşê diduyê bi karê bavê xwe razî nebû çû dikan vekirin. Dikanê tayî firotin. Pîtze û duner û dikan vekirin yanî. Belê. Nifşê sisiyê bi karê bavê xwe razî nebû ketin xwendinê û zanîngeha. Bûn toxtor, bûn mihamî, bûn siyasetmedar, bûn lîstikvanê futbolê, bûn lîstikvanê sînemê, bûn û bûn û bûn gelekî mezin bûn. Wê çaxê em difikirin gelo malbata Kurd bi bi xwe nedifikirî zarokê me Kurd e. Çima ê Tirk bi ser dikevê derdikevê ser televîzyona, dikevê fîlma nizam. Îro li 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 vê derê li Almanya 27 lîstikvanê sînemê ê payê herî bilind Tirk in. Û bi rastî ji ber belkî dibe dibêjin dewlet alîkarî bi wan re dike, dewlet destê xwe dirêj dike, li vir em bê lobîkî xurt heye, dewlet alîkarî pê re dike, temwîla xwe distîne ji ber wê yanî civaka Kurd Tirk civakekî ji netewa xwe hez dike. Yanî em bêjin niha netewperest e, belê hinek netewperestbûn tî de heye lê pir bi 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 netewa xwe ve girêdayî ne. Hestê netewiyetiyê cem wan gelekî bilind e. Lê di nav me de Kurda ji ber em bê dewlet in, em xwe heta roja îro me ji xwe re partîtiyê kirî peyker dewsa niştimanperweriyê ve em wan weke xwe her û her rêjeya me kêm dibe, her û her em em ber ve em dûrî netewiyetê dikevin. Ê em qels dibin ser hesabê bilindbûn û hêzbûna Ereba, Tirka, Farisa û çi û çi netewin desthilatdar. Yanî ev sûc û dîsa dikeve ser milê rêxistinên me, partiyên me, saziyên me yên serva wan a. Yanî ew bi rastî mixabin bi rola xwe heta roja îro nabînin, roja baş nalîzin yanî. Ji bo hinek kesan in. Lê civakên piranî civakan Dilsar bûne, xwe dûrî partiyan dixîn, xwe dûrî rêxistinan dixîn. Bi nerîna te sedem jê çi ye? Çareserî ji bo vê kêşeyê çi ye mamosta? Ana şêweyê karê siyasî li Ewropa hatiye guhartin, lê li cem me nehatiye guhartin. Weke xwe maye. Di erê di salê di heftî de salê di heftî de bi hezaran Alman derdiketin komala kolanan xwepêşandan çêdikirin. Eger tişt bixwestana û hikûmetê pêk neaniya derdiketin kolana. Belê. Paşê bala xwe danê ku derketinê kolana fêde nake. Bi şêweyekî di din hatin karkirin di warê îlam de. Di warê îlam de karkirin. Ême em heta roja îro hîn xwepêşandanê wek ala bike daxwaza daxwazeke netewî dikin. Belê. Û di wê çalakiyê de jî em bi zimanê kurdî deng dixwazin. Li Almanya em bi zimanê kurdî mafê kurdî dixwazin. Ji kê? Ji hikûmetekî wek Tirkiye wek Sûriyê. Yanê demek li hev dikeve ne ne normal ev tişta. Ha. Hîn çi te tiştekî gelekî xweş aniyat wextê dewlet hebe çawa hêz tê te tu xort dibê tu kar û barê xwe dikê. Çawa ka ez wek nimûneyê bêjim nimûne. Ew Tirkê pêşin hatin va welatna kar kir ê didiyê dikan û ciyê duner û nizam çi vekir business kirin yanê. Ê wan sisiyê ne tenê xwendin. Fîrmê tûrîzmê çêkirin, ê seyrangeha çêkirin, seyranê çêkirin. Çi wextî? Wextênî dewletik wek Tirkiyê ji wan re înfrastruktura yanî binyê tehtiyê li Tirkiyê jê re dirust kir. Hotêl in, balafirgeh in, fîrmê teyaran e, servîs e, her tiştik ji tûrîzma re hazir kir ku her li wê derê heftakê di dûr ser behrê kêf bike. Dewletê jê re amade kir yanî. Ji ber hindê ew tişt kar kir. Îro ji 1991 a hetanî aniha 33 sal in. Herêmeke me bi navê Herêma Kurdistanê heye. Çiya lê hene, çem lê hene, deşt lê heye, bajar lê hene, xelkê xweşik in, delal in. Tu çi dixwazê ji bo tûrîzmê li wê derê heye tu her heftîk di Belê, tu rast dibêjî du hikûmet heye, du pêşmerge hene, gelek sazî hene, gelek partî hene. Erê, ew kêmasiyê wê ne, ne? A din tu balê xwe didî wextê tu kê here Kurdistanê 100 euro ji te li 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 metêr dibin dixûliyê. Wextê tu hesabê xwe dikî eger malbata te 5 kes bin 500 euro tu didî biha ye. Em li vir derin Fransa, derin Yunanê, derin Îtalya, derin Îspanya em tu pere nadin kesî. Belê. Yanî demek û înfrastruktura kêm e, tu kê herê bajarê Hewlêrê, tu hez dikê herê em bêjin çayê sefîn. Bûs bûs yanî pas tune nite bibin. Fîrmê turîzmê tune nite grûpa çêkin bibin herin. Yanî li vir wek nimûne ez hez dikim tiştekî din bêjim li vir. Xortê me bi seda belem bi hezara ji welatid Ewropa Sal bi sal der diçin yan diçin unîversîteta camiata li vir dixwînin. Ji Fînlende, ji Swêd, Nirwêj, Denîmarka, ji Almanya heta herê di ku de dixwazê. Bi hezara zarokê me li va welatna unîversîteta dixwînin. Gelo çi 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 mane heye ku hikûmeta Kurdistanê wezareta xwendinê ya bilind ya wezareta çandê Salê grûpekê di duwa û sisiya û diha ji va xort û keçid me li vir dixwînin bibin herin bibin Kurdistanê. Ana zarokê min Kurd in bi Kurdî gelekî baş diaxifin, dixwînin, dinivîsînin lê Kurdistan nedîne. Wê wextê herin Kurdistanê welatê xwe bibînin, cayê xwe bibînin, bajarê xwe bibînin wê hesta hîn pê re xurttir bibêtin. Belê. Me ezmûne heye, me grûpa kwanekî durist kir, keke Maksîm Îsa û min ve, me hez kir em xorta bibin wê derê, bilarin zanîngehê Kurdistanê bibînin, parlamenê Kurdistanê bibînin, serokatiya Kurdistanê bibînin, xweşiya Kurdistanê bibînin. Ew grûp bibin ke ji ber ku partîtî ket meselê. Binir em di çi kambaxiyê de ne. Belê. Aha. Yanê çi bêjim? Tevî wê jî ha, tevî wê kemasiya hemikî jî em îro dibînin helbet Kurdistan bi ser dikeve, pêş dikeve û tivanê xweşik çêdikin, bajar xweşik dibin, hotêlê ciwan hene. Yani em î ber pêş derin. Kurdistan berî 30 salî ne wek ana bû. Berî pê 30 salî em hinekî vegerin, em hinekî vegerin mîvanan xwe em bibînin çindî nivîsandine. Bavê Zoya Yûsif ew jî bi me re ye, me çopînê mamosta Silav ji bo te mamosta Hêja Derwîş Ebdulezîz ev hevpeyvîna li cem xwe jî dabeş kirî. Zor spas mamosta. Şêwekar Emmar Mûse jî ew jî me çopînê. Tu her hebî mamosta can. Ferîd Mihemed ew jî bi me re ye. Kamil Bekir. Her wiha mamosta Heval Sileyman. Êvar baş bo te mamosta û siyasetmedarê hêja Sedîq Şernexî. Spas ji bo temaşekirina te mamosta. Her wiha Doktor Selah Hiddo, tu bi xêr hatî mamosta. Silavê me ji re ne. Muhammed Cum'an, rêz û silav ji bo te jî mamosta can. Em gelekî kêfxweş in bi şopandina we û em li benda têbinî û pirsên we ne. Mamosta em ê em ê biçin Bes ez kê got tiştekî tiştekî demek Kerem bike mamosta. Bêjim. Bêj. Li vir ana li Almanya li derve ji ji welêt yan ji Kurdistanê bi çavekî li me dinirin li vê derê li Ewropa yani em çalak in û em jêhatîn û em bi pirsa Kurdî bilind dikin û yani li me dinirin em superman in li vê derê din. Di wextekê de Xwedî çavê me li wan e ku ew alîkariyê bidine me. Alîkarî na, alîkarî na lê bi kêmanî wê nirînê. Wê nirniyê utopî li me nenirin. Civaka Yan wan me. danûstandin hebe navbera me wana mebesta te jê. Ku ne ew me tenê bihêlin ne em divê peywendî hebe, divê dan karê karin hevbeş hebin navbera hundir û derve. Zehmet e ana bi hukmî dûrbûnê û keze zehmet dibe. Lê di vir de tiştik heye. Wextênî em diçin semînarekê hazir amade dibin. 40 kes yani çiqasa dirêvê 50 kes hene. Di wextekê de ku her bajarkî me 500 600 malbat heye. Belê. Tu diçê karekî netewî dikê li bajarkî wek Kölnê em bêjin. 2000 însan tê, 1000 însan tê. Di wextekê de ku li Kölnê û derdora Kölnê 15000 Kurd heye. Belê. Di wextekê de tu tu dixwazê dawatkê bikê ya jî ahengeke muzîkê bikê te dî 5000 6000 însan tê. Belê. Tê çi watê ev karê karê çandî û karê siyasî kêm e, karê hezandinê reqsê û sema û muzîkê tiştên kî gelekî bilind e. Belê. Demek heva bersiva milet e ji tevgera kurdî re. Ew şêweyê ku tu pê kar dikê, ew daxwazê programa ku tu pêşkêş dikê, ew axaftina ku tu dikê, ew kesê ku serkêşiya vê karî dikê ji milet de nema qebûl dibe. Ew axaftina salê di heftî bi a salê 2024 re nema dimeşê. Îro xortê me li va derna mezin dibin, nikarin xwe bibînin endamê partiyekê ku sekreterê wê partiyê bû 40 sal in sekreter e. Belê. Ev rastiyek e. Yani ya em bêjin tevgerekî tevgerên Kurdî hene û tev navê xwe di navê xwe diguhêrin lê naverokê xwe, reweştê xwe her û her weke xwe dimînin. Behsa xortan dikin û ciwanan dikin lê serkêşên wê hemê mezin in bi temen. Nigekî wan li jiyanê ye û nigekî din ji li gorê ye. Rast e. Yani li vir nimûne li pêş çavê me heye. Berî heftîkê li Almanya, li Brandenburg, li wîlayeta Meyhanê hilbijartin çêbûn ê parlamenê. Partiya Keska bi bin ket, bi ser neket. Serokatiya partiyê hemikî îstîqala xwe da. Çûn mala got em nema kanin demek ew tiştê em pêşkêş dikin milet pê razî nabe. Çûn mala xwe rûnişt. Û dinya xera nebû. Ev mêrxasiya resen ev e, mêrxasiya rastîn ev e. Heger em hez dikin ji Ewropiya faydê bibînin, a ev rêya faydê ye. Ji ber hindê ez çi dibêjim? Ez dibêjim keç û xortê me ku li va welatna mezin dibin, herin bibin endamê partiyê Alman ê siyasî ên ne tunderew ên ne yemînî yanî. Belê. Rû yek, du, sê hezar însan, 2000 kes têkevin partiya, bi herin têkevin partiya salek, du, du, sê, dehe, panzdeh ille çendekê we têkevin heyatê payê bilind. Wê gavê em ê fêdê ji we bînin. Îro li Parlemana Almanya parlamenterkî me heye, xelkê Zaxoye, hêcaye, Ev jî baş bû bangek be ji bo xortan, ji bo xortê nifşê nû ku cihê xwe di nav partiyên Ewropî bigirin ji bo hûn dîsa sûdê li ser partiyên me yê kevinşopî bikin yan yên girtî bikin ya hûn ser welatê xwe û civakê xwe bi giştî bikin. Niha li vir demek em grûpa çêdikin keke Maksîm Îsa û ez em wan dibin berlemenê xortê me ne her carê 20 kesa 15 kesa li gor îmkaniyetê xwe. Ev bû du sal in em vê karî dikin. Sê grûp çar grûp me birine. Belê. Tu bawer dikî rojekê ji rojan yek partiyê me nehatî nepirsî negotî çi pêdiviyê we hene hûn çi dikin hûn çawa nakin. Ne yek. Û wextê nîg em dadixin ser Facebookê ya ragihandinê ev grûp me birî berlemanê demek em bi filan kesê rûştine ev pirsa Efrînê pirsa Kurdan me pê re kirî. Bi kêmanî hezar 1500 like û bravo û saeta we xweş mala û eva serkeftin. Yexî bi bi serkeftinê bi gotina kar nabe eva xort in dixwînin li va welatna mesrefa wan heye karê wan heye hewcedarî piştevaniyê ne hewcedarî lêpirsînê ne tiştekî bikin. Wê jî nakin. Demek ev tevgera me yî. Ne a siyasî, tevgera kurdî, tevgera kurdî çi yanê? Yani nivîskarê me, helbestvanê me, civaka me sivîl, a me siyasî li vir li Ewropa ber têkçûnê diçê. Madam madam nivşê te yî nuh bi te re ne çalak in tu ber têkçûnê diçê. Ew kesê emrê xwe bûye 60 sal wek min porê xwe spî bûye ez kanim salik du du sê çar salî din kar bikim paşê ez nema kanim. Wextên yek şûna min negirê em ber têkçûnê diçin. Pir diçin şevbêrkan ahenga îmzekirinê pirtokan û her wiha. Em bên wek mînakekî nêzik. Tu çend xortê sih salî, 20 salî, 25 salî tu tê de dibînî? Fêm nakin. Zimanê wan î kurdî têrê nake fêm bikin ka ev ev helbestvan li ser çi deyn dike. Wextê em pirtûk wextê em pirtûkê xwe civatên me yê rewşenbîrî çima civatên me yê rewşenbîrî li Ewropa li Elmanya çima rûniştinên wan hemî kalên mezin in ji 50 sal û pêş de. Yani ez dibêjim ana li vir li vir çil û binibanî bin da nîne. Li cem Ereba çand dikebû jê re digotin Edeb el Mehcer. Belê. Ew ê li ser jiyana xwe yî li derveyî welatê xwe dinivîsandin. Belê. Îro Edeb el Mehcer li cem me Kurda gelek kêm e. Yani em bêjin wek nimûne Rêzdar Helîm Yûsif Ausländer Beg nivîsand li ser civaka me yî li vê derê li Ewropa. Lê pirraniyê nivîsevanê me, pirrevaniyê helbestvanê me dinivîsînin li ser cografiyekê ku li ser lê najin, li ser welêt dinivîsînin. Belê. Ê gelo pirsê me li vir tune ne? Kêşeyê me li vir tune ne? Êşa me li vir tune ye? Ev zarokê me, ev malbata me, ev ev halê em tê de ne cî nabe babetik ku tu were li ser binivîsînî. Wextênî xortê te, keçid me, xortid me li vî welatî xwe di berhemê me de nedîtin natin amade nabin. Rast. Çunku Kurdistan nedîne, Kurdistan tenê bihêstine. Cora tu derê malê Kurda, yani ez vê gotinê dibêjim bi dilêşiye dibêjim ne ku ez pê şa dibim. Wextê tu dikevê malbat malek malek Kurda malik ez yani mal malê Kurda. Tu dibînî oda mêvana ya herî ciwan e. Trombêla herî ciwan li ber derî ye. Tu dibînî alavên metbaxê gelekî hêcan e. Oda xewê gelekî hêjan. Ez yek ku çaxê kêfxweş dibim wextê miletê min baş bijê, xweşik bijê. Belê. Lê di wê malbatê de pirtûk tune ye. Di wê malbatê de pirtûk tune ye, xwendin tune ye. Wextênî tu naxwînê pirtûkê bi te re tune ye, tu çavê zarokê xwe de dadikevê. Belê rast e. Ji ber hin ji ber hindê jî ez dibêjim her carê tu çû şevînekê kitabkê bi xwe re bîn mal. Wextê tu bi pirtûkê vedigerê mal, tu çavê zarokê xwe de bilind dibê, dibê wie schön mein Papa ist mit einem Buch nach Hause gekommen. Yani çiqasî ciwan e bavê min bi pirtûkê hatî mal, bavê min xwenda ye, bavê min zana ye. Çima ez vê gotinê dibêjim? Ji ber ku zarokê me li vir dixwînin. Bi zimana zanin. Êkê êkê bi pisporê dîrokê bin, pisporê felsefê bin, pisporê teknîkê bin, pisporê endezyar û tuxturiyê bin, êkê pisporê dermansaziyê bin, êkê pisporê elektronîkê bin, êkê pisporê pispor li va welat nabin. Pispor bi pirtûkê dibe pispor, bi xwendinê dibe pispor. Şêwekar Emar Mûsa dibêje mixabin pir nifşin lo li Ewropa ne girêdayê kurdîtiya xwe ne. Ma ev ne sucê dayik û baban e? Helbet misoger e. Sucê dayik û baban e. Tu vê yekê çawa dibînî mamosta? Naka sucê dê û baba tê tune ye. Çima tê tune ye? Ji ber ku ew nezanin yani milet qusira efû bike. Miletê me piraniyê wan nizanin bixwînin ya jî tu bi pirtûkê ve ne girêdayî ne. Ez ez wê bêjim. Adin adin Em çand û çanda kurdî çi folklor bê, çi helbest bê, çi roman bin, çi stran bi, çi bê, çanda kurdî bi giştî me wer negerandî zimanê almanî, zimanê fransî, zimanê îngilîzî ta ku berî xelk me nas kin, zarokê me me nas kin. Çimku bi va welatna ne bi kurdî dixwînin, bi zimanê van dixwînin. Divê em tiştî jê re pêşkêş bikin, bi zimanê van em pêşkêş bikin. Keko îro ka em zû tu yekeke rêber em dakevin pirtûkxana Wala bajaret me. Düsseldorf, Berlin, tu ku derê dixwazî? Ew pirtûkxana mezin bi hezarê kitaba tê hene. Çend kitab li ser Kurda hene bi zimanê Almanî? Tune. Zarokê te te çawa nas ke? Ji ber hindê ez dibêjim dewlemendiya Kurd, resmaliya Kurd hê jî negiştî wê baweriyê ku beşekî ji sermayeya xwe têxê xwendinê, têxê wergerê. Nakin. Belê. Yani îro nivîskarê Kurd ez im, tu yê, keke gelek in ala kulî hal. Em çi dikin? Çawa em pirtûkê xwe çap dikin? Ji bo pirtûk çap bibe divê sîstêm hebe, sîstêm. Yani tu binivîsînî, yek heye çap ke, yek heye belav ke, yek heye bikire bixwînî. Belê. Sîstêm yek, du, du, sê. Em çawa dikin îro? Tu bi xwe çap dike, tu bi xwe dinivîsînî, tu bi xwe çap dike, tu bi xwe dere belav dike. Tu dere semînara, tu dere şevîna, tu pirtûka xwe belav dike û kes te nebixwînê. Zarokê te te çawa nas bike? Zarokê cîranê çawa te nas bike? Ê Alman, ê Rûsî, ê Fransî, ê Îngilîz wê çi li te nas bikin? Me nas dikin tenê wextê em li şara direqsin. Ev xêrî vê em me nas nakin. Belê rast e. Ji ber hindê jî nifşê me yê nû xwe xwe yanê îdîntîtîtê xwe, ezîtiyê xwe di me de nabînê. Çunku em bi zimanekî deyn dikin jê fêm nake. Belê. Em bi zimanê wî deyn nakin, fêm nakin. Îro ez çiqas kêfxweş bûm wextênî Rêzdar Helîm Yûsê pirtûk xwe wergerandî Kurdî, Jan Dost pirtûk xwe wergerandî Îtalî, em bêjin gelekên din hene bi zimanê van welatina pirtûkê xwe çap dikin. Çiqas cihê kêf me re kêfxweş dibe. Xwestka wek vana bi hezara hebana. Ê çilo hebin wextênî piştevaniyeke madî hebe. Pirtûkxanak hebe, ne çapxanak hebe, pirtûkê me çap bike, bela ke. Rêzdar Doktor Beşar Mistefa li Berlînê çapxanak saz kir, jê re got ser sera. Nêzîkî du sê sê 400 pirtûk ji me re çap kirin. Hemû bi zimanê Kurdî bin û bi demek bi zimanê Ewropî kesî pirtûkê xwe nedan wî, tu gotin ne. Wergerê me îro tu balê xwe didiyê ji salên heftî de me got Kurd li vê derê hene. Gelo çima wergerekî me werger, mutercimkî me der neket ku xwe vala bike ji pirtûka Kurdî re bi wergerînê zimanê Almanî ya zimanê Fransî ya Îngilîzî ya Îtalî ya çi ziman dibe bila bibe. Kes nake vê karî. Miletê te çawa nas ke? Zarokê te te çawa te xwe çawa nas ke? Te xwe çawa xelkê bidê naskirin? Ev êşê me li vê derê ev in, derdê me ev e. Belê. Mamosta Muhammed Cuman dibêje Mamosta Can tu ji alîkî şerê tevgera siyasî dikî û ji alîkî va daxwazan ji wan dike hevkarî gereke di nav partiyan de û civaka sivîl de. Eger niha pirsê şer ji ber çi ye yanî mirov mirov Ku ez şerê na na ez bi xwe endamê partiyê bi partiya Wehdê me. Ez bi xwe endamê partiya Wehdê me. Ez ji ji partiyê xwe hez dikim, ez bi xêr û xweşî ji wan re dixwazim. Lê wextê ez dibînim ev e karê vana, ez nikim bi rawestim, nikim li çavê xwe bigirim. Çi a min dibe, çi a xêrî min dibe. Yani ev ev peyvê şer yani di navbera her du kevanan ne çekê me hene û û û rexne ne şer e. Rexne ne şer e. Rexne ê min ê te kî me ye qelem qelem kî me ye. Me ye kes ne ser rexneyê ye. Nas kir. Ewa. Naka wextê em dibên rexne an şer an çi ye? Gelo yani ew camêrê pirsiyê keke birader. Tu razî yê ji tevgera xwe yê siyasî? Tu jî ne razî ye û ez jî ne razî me. Çima? Ji ber ku erkê xwe ranabin. Îro li vê derê li Almanya, li Ewropa erkê partiyê me Kurdî çi ye? Çi dixwazin bikin? Çi dikin yanî? Li berî demekê, berî demekê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye Em dawetî semînarekê kirin li vê derê li ku li Boxumê. Gelek birader hebûn. Pirsik kirin camêra. Em bi çi kanin alîkariyê we nivîskara bikin? Gelekî xweş e. Pirsik gelekî ciwan e. Hinek hene hez dikin alîkariyê me bikin. Çi ciwan e? Çi pirsgirêkê we hene? Camêra rabûm deng kirin. Yekî yê li vira yê dudiyê li wêr. Ez jî rabûm got keko du pirsgirêkê me hene. Yek çapkirina pirtûkê, a dudiyê belavkirina pirtûkê. Wek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye, wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye, wek gelekê din hene. Hûn kanin pirtûka çap bikin? Gotin na. Tab, hûn kanin belav bikin? Gotin na. Ê tab ji bo çi em wîn hene nexwe? Heger wî ne pirtûkê kanin çap bikin û ne jî belav bikin. Ka ji bo çi wî nene? Mişkilet ku de ye problem pirs girêk di ku de ye wextênî partiyê me yî Kurdî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, Yekîtiya Kurdistanî, Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriye gelek partiyê me hene. Her yek werin cem nivîskarekî xwe Camêrikî wek rêber hebûn pirtûkek çêkirî, nuh derxistî, keko pîroz bê ka em hez dikin vê pirtûkê ji te re di nav endamê xwe de bela kin. Tu derê civîna xwe, tu dibê nivîskarekî me yê kurd heye, ev pirtûk belav kirî, em vê pirtûkê jê re difiroşin. Bi çi qasî bi deha euro. Dibe ku ji te re bêje em rêber ne endamê me ye, em kê çima Erê, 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 hew, hew, erê. Ana, ana, ana ê min Tecrube heye û tecrube gelekî nacih e û baş e, saeta wan xweş be. Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê du cara pirtûkê me belav kirin. Ê Heyder Omer belav kirin. Ê Bîlal Hesen belav kirin. Ê nizam kê belav kirin. Hew wê karî dikin. Tayeb. Ji ber ku em nêzîkî wê partiyê ne ji me re belav dikin. Baş e Partî Demokratî Kurdistan nivîskar nêzîkî we jî hene wî jî ji wan re belav kin tayeb. Partî Demokratî Kurdistan Sûriye partîk mezin e, endamê xwe gelek in, gelekê wan dostê min in, em ji hevdu hez dikin, em telefonê hevdu dikin, em rêzê ji hevdu re digirin. Vê partiya bila were cem nivîskar Îbrahîm Yûsif, bibê mamoste Îbrahîm te pirtûkê xwe çap kirine, romaneke nuh derketiye, em hez dikin ji te re vê pirtûkê di nav hevalê xwe de bela kin. Ka sed hejmarî ya 200 hejmar, keko heqê xwe çi ye? 5 euro a ji te re ev 500 wereq, ê din em ê re bifiroşin hevalê xwe bi deh wereqa. Yanê bi ji nivîskarkî te 500 600 euro alîkarî ji partiya xwe re niye. Çima wî vê karî nakin? Wezîfa we, erkê we li vê derê li Ewropa çi ye? Belê mamosta bi pey em bêjin Eve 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 ne şer e eve. Eve daxwaz e, daxwaza nivîskarekî Kurd ji tevgera xwe em dikin. Heve ne şer e ku. Ya giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê ew dikare ziman û çanda Kurdî yanî em bêjin biparêze û hewla hewla vê yekê bi rastî dide. Belkî dibe ku derfetên xwe yên diravî nebin lê demê pêş dibe ku hebe. Yanî bêtir ev tevgera in, ev yekîtiya bêtir ew çalak e îro li hola Ewropa. Ana wek wek tenê wek nimûne min anî. Bilî wê em bêjin demekê hererekê bi ser va PYD'ê. Demekê xebatê xwe li vê derê meşandibû lê ew jî jî wilo pergalî bû. Du ewcem wan hebû. Yek jê konferans bû ya din jî festîval bû. Ji dervayê wê tiştekî ji bo ji bo xebatê rewşenbîrî nekir. Lê Yekîtiya Giştî xebatên wan her qut nebû, her bi rêk û pêk e. Yanî kêm zêde li onlinê dixebitin, kêm zêde şevbêrkan çêdikin, ahenga îmzekirinê li dar dixînin. Yanî helbet yanî mirov nikare her kesî razî bike. Kêmaniyên her kesî hene. Lê hewl didê ev hewldana qet û qut hîn nesekînayê. Her her berdewam e. Tu dikarî bêjî hêviya me ji bo vê yekîtiyê heye ku em bi hevdu re karekî bikin ji bo wêzimkariya nivîskaran, afirêneran bi giştî, hunermendan. Çi kesî hanî ku ji bo civaka xwe, ji bo netewa xwe bi rengê xwe, bi pênûsê xwe, bi alavê xwe yê hunerî dixebite. Em bi hêvî ne ku ev xebat bi ser keve û em hemî destê alîkariyê ji bo vê yekê dirêjî wê yekîtiyê bikin. Belê mamosta em ê niha gelek pirs me amade kirî mamosta. Ez zanim gelek bersivên te jî hene. Û bersivên em bêjin helbet pirsin nîvanan jî hene. Lê pirsin amade kirine helbet girîng e. Diwarek diwarekî din vê carê. Tu endamekî di komîteya Osman Sebrî ya ji bo xelatwergirtinê. Xwezî te ji temaşevanan re behsa vê serpêhatiyê bikira. Gelo li gor rewşa me ya kurdî xelat ji ber çi tê dayîn? Ew bêhtir rêzgirtin e ji afêner re an xwestineke ji nêzikkirina kesan ji saziyekê bi xwe? Ji hin sedemên nenaskirî mîna dostanî, malbatî, partîtî û hew de. Belê. Di di salvegera koçkirina rêzdar Osman Sebrî li bajarê Şamê Mamosta ah careke din vegeriya. Belê mamosta. Em bêjin xeta wî qut bû wê careke din vegerê. Bi rastî em gelekî îro kêfxweş in ji ber xeba ji ber va xeleka dagirtiye bi rastî. Mîvanê me dagirtî bersiv e, ezmûn e û helbet em bi şopandina we gelekî kêfxweş in. Em hez dikin hûn jî jî bi me re xal bi xal berdewam bikin, têbîniyên xwe û pirsên xwe bibêjin. Ev yeka helbet dihêle ev hevpeyvîn dewlemendtir be û sûdtir be ji hemû wara de. Belê em ê niha hinekî vegerin têbîniyan an xwendinên şopîneran bixwînin. Mamosta Egîd Xelef dibêje, Mamosta Doktor ne tenê nifşê nû nizane bi zimanê kurdî bixwîne û binivîse. Lê belê piraniya nifşê kevn jî nizanin bi zimanê xwe binivîsînin û bixwînin. Wekî din îro gelek pirtûk rojnameyê li ser kurd û Kurdistanê de dîjîtal belav dibin û ji aliyê nifş têne ji aliyê nifş têne şopandin. Belê, ez bi vê yekê re me helbet ya xebat berdewam e, civak bi rêxistinên xwe, bi saziyên xwe tevî kêmaniyan, tevî keleman ber xwe didin, dixebitin ji bo vê karwanê bi rê ve bibin û ji bo dawî encam serkeftî be. Em vê yekê baş zanin, lê dema em destê xwe datînin ser kêmaniyan, ser tiştên hanî dibe nebe, dibe ji holê rabe, helbet armancê ku ev kar were pêşdebirin, ev kar bête pêşxistin, ji bo hemî kes têkelî vî karî bibe, ji bo ev xebat her û her serkeftî bimîne. Ji ber vê jî Civaka me yê kurdî îro li penaberiyê yan dîaspora bi taybet hêviyên xwe hene bi van saziyan, saziyên ku xebata rewşenbîrî rê ve dibin. Ji ber nifşê nû îro bêhtir tê parastin biriya sihwana rewşenbîrîtî yan ku bibîne rêxistinek rewşenbîrî an yekîtiyek li ser civakê nobedariyê dike û hewla rêxistinkirina nifşê nû dike. Mamosta em ê em ê îro em ê niha vê carê nivîsa Doktor Selah Hiddo bixwînin. Va berî em vê xelekê bi dawî bikin ji ber xuya ye mîvan wê nikaribe sedemên xwe hene nikare careke din vegere û hinek pirsên me jî hebûn me xwest em jê bikiran lê mixabin em em ê nikaribin jê bikin. Mamosta careke din hewl tê dike niha Mamosta Jan me got belkî tu çû nema vegerî. Ez jî te jî teknîkê pir roka fêm nakim ez jî nemazanim çi bû welat. Belê belê mamosta ha çê dibe. Niha me pirsek ji te kir te bersivê wê pirsê hemî da yan dixwazî tiştekî din zêde bikî ji bo em pirsekî din ji te bikin. Li ser li fîsevaniyê bû ne? Belê. Nona ser xelat me behsa xelat dayînê kir. Xelat dayînê ji ber çi ye? Sedemên xwe çi ne? Li bajarê li bajarê Şamê di mala Rêzdar Apo Osman Sebrî de Doktor Rêzdar Ebdilmecîd Şêxo, Heyder Omer, Dilawerê Zengî, Elî Cafer Di nav axaftinê re demek pêşniyarek wenekî kirin ku xelatekê bi navê Osman Sebrî çêkin ya dostaniya gelan û bidin kesekî ne Kurd, ne Kurd be her sê sala carekê. Û wisa biryar hat datîn û demek li vê derê li Ewropa rehmetî Mihemed Mila Ehmed ew jî li tevê kirin. Piştî koça dawî kir rêzdar Mihemed Mela Ehmed ez ketim dewsa wî na û cara pêşin dan Doktor Îsmaîl Bişikcî. Cara duduyê rehmetiya Daniel Mitterrand, cara sisiyê dan Munzir El Fadl ê Iraqî, cara çarê me da Melîke Mezan ya Emezîxî, nivîskara Emezîxî, cara pêncê me da Seyid Ebdulfetah Seyid nivîs û rojnamevanê Misirî navdar. Û demek her sê sala carekê tê datîn û xelat bi xwe ne diravî ye yanê pere tê tune ne tenê remzî ye wenekî ye û heta ana jî berdewam e. Îsal jî em ê bidin kesekî em hêvî dikin bi li gor daxwazin gelê me bê. Armanc jî çi ye? Mamoste li gor serpêhatiya te çi pîvan hene ji bo xelat dayînê? Çima dadmendî nîne ji dayîna xelatan re û çima bêhtir kesên bi temen mezin an mirî werdigirin? Na, kes ne miriye, demek hîn giş xweş in tenê rehmetiya Daniel Mitterrand mir. Dibê dostê Kurda be ya dosta Kurda be. Berhemên berhemên wan hebin, berhem ne şert li ser Kurda be lê berhem dibê hebin. Ger pirtûk in wek rojnamevan divê nivîsê wî hebin, interview, ger serdanê Kurdistanê kiribin, tiştek li ser Kurdan nivîsandibin. Demek pîvan tenê dostaniya gelê Kurd, gelê Kurd ne alîkî Kurdî li dijî alîkî Kurdî ne wenekî fêm nekin. Gelê Kurd wek abstrakt tu însanekî ne Kurd li derve tu dostê Kurda yî, tu ne dostê alîkî dijî alîkî. Belê, tu mîna kesayetekî çalak tu xwe çawa di nav civaka xwe de dibînî? Te mafê xwe wek mirovekî çalak û afêner standiye an na bi nerîna te? Erê, na na, demek dost dost pir in, nas pir in, qedir heye ez wê zanim. Wextê nê em li deverekê amade dibin demek nas, dost, heval, birader, Mala gişt ava bê. Pirtûkê min hemû civaka Kurdî kirîne ne civakeke Efrîqî kirîne. Pirtûkê min li nav civaka Kurdî belav dibin. Tu dikarî ji temaşevanan re behsa naverokên berhema xwe bikî û bi nerîna te pirtûk di dema me de têne xwendin lê têne paşguhkirin û çi pêdiviyên ser nivîskar ku berhemên xwe eşkere bike di rewşa nebûna saziyên taybet bi avakirina piran di navbera afirîner û civakan de. Ana pirtûk her çiqasî teknîk bi pêş keve bi a min be pel pel rûpel dimîne. Çima rûpel dimîne? Belê. Wextênî tu bi rûpelê re dilîzê destê xwe pê dikê ew wekî kontakek di nêvbera te û pirtûkê de pel de çêdibê. Te te tu bêhna wê dikê, tu bi madiya wê dihesê, tiştekî wek wek ji te ye, li ber te ye, li ber çavê te ye. Lê wextênî tu li ser elektron dixwînê, ser kompûter dixwînê ew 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 ronî ye. Ew hesta bi te re çênabe tu tiştekî melmûs li ber desta ye tu dixwînê. Yanê li gor ez dibînim demek demeke demeke û pirtûk wek pel rûpel wê cihê xwe hinda nake. Ana wek teknîk kanê kerebe qut bû xera bû tişt nema. Bê pirtûk dimînê wek materyaleke yanê. Rewşa mamosta em ê niha her ne ji ber demê me hindik maye ji ber wê em hinekî lez dikin. Lê em dixwazim pirsin ku min amade kirî ez bersivê wan ji te wergirim. Rewşa Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî tu çawa dinirxînî wek şopîner û kurê lawê bajarê Efrînê? Çi pêdivî ye li ser me îro mîna nivîskar an saziyên rewşenbîrî an rêxistinên civaka sivîl Ewropa ta ku em bikin Ji bo sivikkirina barên giran li ser xelkê xwe. Te derdekî din vekir. Belê mamosta. Wek kesekî ji Çiyayê Kurmênc, bêtir em gotina Çiyayê Kurmênc bi kar bînin ne Efrîn. Efrîn bajarek e çûk bi. Lê Çiyayê Kurmênc xweştir e wek navê wê dîrokî ye. Çiyayê Kurmênc him çiya ye him jî kurmanc e dê kurd in yanî. Ewa. Belê. Çiyayê Kurmênc di îro di rewşeke gelekî dijwar û û hestiyar re derbas dibe. Tûşî du xeterên biveyên gelekî mezin tê, him terîb him tetrîk. Her du jî bi hevdu re dimeşin. Kurdayetî li wê derê di xeterek gelekî mezin de ye. Miletê Kurd li wir kêm bûye. Di hemû gundê me de el ser Efrînê de axivmane. Di hemû gundê me de Kurd hindik mane, Ereb pir bûne, bi taybetî Tirkmena dikin wê xetê ku ji. Ew kesê coğrafya zanê baş zanê ji ji Şiyê û Qermîtliq û Pêgînê Xastiya û heta herê devera Bilbilê wê xetê ku li ser sînor heme dixwazin têxin bin destê Tirkmena di riya du komên çete ê ku yekî wek Ebû Emşê Sultan Şah navê di wan ji xwe ê Tirkan e jî serkêşiya wê dike û çend hikûmet li herêma Çiyayê Kurmênc îro hikûm dikin ne yek e. Yani hikûmeta Ebû Emşê, hikûmeta Ebû Xemşê, hikûmeta Ebû Zirte, hikûmeta Ebû Virte her yek ji xwe re kiriye hikûmetik. Her yekî pênc şeş dehe panzdeh 20 gund birine û hikûmê xwe li ser dikin. Hinek wê zulma wan kêm e, a herî xirab û û tirs jê heye eva ya Ebû Emşê ye. Demek îro eger em werin ji 2000 sal de dîroka Çiyayê Kurmêc bidin ber çav, ji wexta Roma, ji wexta Bîzantiya, ji wexta Erebê Misilman, ji wexta Selcûqiya, paşê tu werê Selîbiya, pê re herê Eyûbiya, heta tu werê Mengoliya, Memalîka, Osmaniya, Fransiya, hikûmetê Be'es û îdara zatî ye. Demek ev merhele em tê re derbas bûne. Çi qasa hikûmet hatin ser vê herêmê û çûn, lê milet di ciyê xwe de ma. Yani ew desthilata siyasî çû, lê milet di gundê xwe de di ciyê xwe de ma. Ew şaştiya mezin ku rayaderên îdara zatî kirine ku heta îro jî nayê bêrbekir wek cerîma kirin wextênî gund vala kirin ji milet. Wextênî tu li ser erdê tune bê mafê te jî tune ye. Wextê tu madîyen li ser erdê tune bê heqê te jî di wê erdî de namînê. Yanê wicûdî te nema heqê te jî namînê. Wextênî îro roj hîn 200 300 hezar Kurd di Efrînê de hebana ciyê evqas Ereb tune bûn. Tu îdara zatiyê tu sultak siyasî tu çû te baş kir te rind kir te nizam çawa kir û kê mala te ava tu kê here here tu vî miletî çima bi xwe re derdixê û hîn bi ser derd û kula de şaştiya din gikirine nehiştin xelk vegere. Bes ka ji min re yani ez wê mentiqî nikanim fêm bikim tu çawa li Helebê di bin kûn de tê xebatê ji bo Efrînê bikî û eger yek vegere jî wek xayîn tê hesêb. Belê. Alîkî wê. Aliyê dudiyê jî, aliyê dudiyê eva naye berrandin qet'an ev xeletiya îdara zatî kirî gereke ew kesê ku biryar dane gunda vala bikin û biryar dane nehiştin kes vegere bên muhasebekirin heta roja îro yekî wek Aldar Xelîl ya nizam kî û nizam kî ew bi xwe bi xwe nas dikin. Ji alîkî din de jî ew qas tûş ew qas cerîme dibin ev qas miletê me tûşî ev qas zilm û zordarî dibin Tîpekî wek Ebdulhekîm Beşar ya Ellan filan wê derkeve ji me re ambulansa tînin û Efrîn bi xêr e û çi nabe ku çilo çê nabe hûn çawa zimanê we digere wîn tên va gotina dibêjin. Çawa zimanê we digere demîrê we qebûl dike wîn va gotina dibêjin. Çawa demîrê we qebûl dike wîn guhdarî însanekî har û bi vî şeklî dibêjin. Ele bes bin rojeke wek Efrînî biîşe ez ê zanibim tu çawa vê gotinê dibêjî. Belê. Demek herêm di xeterê de ye. Xetera xwe çi ye? Xetera xwe tetrîk e we tarîb e. Heger hat û dewleta Sûriyê, Rûsya ka yanê guhartinek mezin çêbû di herêmê de û Efrîn ji bin lepê va îsabatna derket ket destê hikûmeta Sûriyê, wê hikûmeta Sûrî dîsa we Ereb ne dor de bihêlê. Belê, ji ber armanc yek e, armanc tunekirinê Kurdan ye. Armanc yek e nav armanc yek e nav nav gelekin. Yani ew herêm jin de were têkevê û Kurd tê de pir bin zim çawa ez bawer nakim hikûmetek kî hikûmet bê bila bê ê van erebana ji vi derê derxê. Ket sala heftê li wir bû, li wir zewicîne, zarokê wan li wir bûne, li wir mirine, tirbê xwe çêbûne, dikanê xwe çêbûne, milkê xwe çêbûne, xwe dibînin xwediyê vî welatî. Yekî gundiyê me yê ji min re dibêje. Ji min re dibêje cîranekî wî li gund ji Humsê heye, Humsiyê katî ketî maleke me. Dibêje ya Ebû filan heger em bi ya Tirka bikin jiyana we li vê derê 24 saet wî nê tazî li şare'a bimeşin. Yani ev qas zilm dibê hîn nebes e. Tirk ne razî ye. Demek xetara herî mezin îro li ser me ku derê ji Tirka tê. Xetara herî mezin ê ku vê koma çete anîna tine Tirka anîna tine. Ê ku piştevaniya van koma çete dikin dewleta zalim dewleta Tirkiyê dike. Ê ku ev mistewtin hanî hatine wan diparêzin ev dewleta zalim dike. Û bi ser derd û kula de jî. Hin partiyê me hene, hin rayedarê me hene, bi van çeta re ketine heyakê berdara kar dikin û dixwazin van çeta re bînin Cizîrê jî. A xeta di vir de ye. Ez vê gotina dêjim ji dilêşiya xwe dibêjim. Êşa me ji xwe re bikin ders. Van çetene evene ji behsiya xirabtir in. Hikûmeta Sûriyê li dirêjiya 60 salî li dirêjiya 100 salî ku îro em ketine nav axa Sûriyê wek welatek çêbûye, ti carî ne li dijî hebûna me bû. Li dijî mafê me bû. Belê. Ew hikûmetê Sûrî li dijî mafê me bû lê ne li dijî hebûna me bû. Ev komê diçe te îro ne tenê li dijî mafê te ye li dijî hebûna te li wê derê ye. Divê tu ji vir derkevê. Wextê hebûna te nema mafê te jî namînê. Helbet. Ji ber hindê ez dibêjim ev kesê ku bi van çetana re di navê di îtîlafê de nizam di ku de nav li xwe dikirin zû derkevin ji vê derê. Ev e ne cihê we ye. Tevgera Kurdî bi tevahî partiyê me, nivîskarê me, rewşenbîriya me hemû întelektuala me yê Kurdî ku em jê re dibêjin tevgera Kurdî bi giştî, tevgereke lîberal e, tevgereke demokrat e, elmanî ye, vekirî ye. Ev ne dîndar in, îxwan mislîmîn in, ev ne faşîn in. Tişt karê me bi wan re tune ye. Ti armancê me ku me bigihîne hev bi wan re tune ye. Me nexapînin, Hûn kanin xwe bixapînin bes hûn nikarin me bixapînin bi wellahî şoreş e û bi navê şoreş. Ev ne şoreş e. Ev şoreşa şoreşeka faşiya ye. Ev li dijî miletê Kurd e ser û ber. Esedî li Şamê Mamosta tu beşdarê xwepêşandanekê bûyî ji bo bûyerin ên ku li Efrînê qewimîn cara dawî. Ji me re behsa wê xwepêşandanê bike û nameyên te mîna kesayetekî çalakvan çi ne? Li vir te dît carna partiyê me Kurdî dawa xwepêşandanekê dikin 200 300 meri tê. Lê wextênî çalakvanên sosyal medya yani Facebook û TikTok di nav hevdi re danûstandin çêkirin çend xorta xwe dan hevdi xwepêşandanek li bajarê Kulnê berî du heftiya sê heftiya çêkirin. Belê. Em çûn lê amade bûn. Çima nayêne? Ji bo me ye em ê herin. Kî çêdike bila çêke. Em çûn nêzikî 2000 însan hatiye. Alê Kurdî, alê ala îdara zatî ewa PYD, ewa Sûr û Kesk û Zer, ala Kurdistanê hemû bi hev re bi yek meydanê de hatin hildan. Yani nîşana yekîtiya miletê Kurd. Yekîtiya miletê Kurd li wê derê ji bo êşa me, ji bo kêşa me miletê Kurd bibû yek. Ev jî namayeke ji bo partiyê Kurdî gelo miletê me li vir yek e çima wîn li wir nabin yek. Yani ana ez nikam fêm bikim çawa mirov kanê here bi Ebu Emşe re rûnê Bi Ebdurehman Mistefa re rûnê, bi Ehm bi Zu'bî re rûnê, nizam bi kê re rûnê û nikanê bi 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 Mezlûm Ebdî re rûnê. Ka bes verin ji min ji min re şirove bikin. Meqûl e ana Mezlûm Ebdî xetertir li ser Kurda ji Ebû Emişê pirtir. Meqûl e. Ev e daxwazê me ji tevgera Kurdî. Em ne şerê wê dikin, em dixwazin pêş kevin, herin rûnin, yekîtîkê nê berê xwe de çêkin, lihevhatinkê çêkin, ber hev werin. Sê sal in hûn silavê nadin hev din. Ne eyb e ji we re. Hûn ser çi xîlafê we ser çi ka ji min re bêjin. Demek wê xwepêşandanê nîşana wê yekê da. Miletê Kurd li wir kom bû got ku em nama xwe dişînin ji we re çawa em li vir yek bin hûn jî li wê derê ber hev diwerin. Û bandoreke gelekî xort da çunku reklam û ragihandin ferehî li ser deyn kir. Şand çûn Efrînê, çûn bi Ebu Emşê re rûniştin, ev çi zulm te dike, çê nabe tu li xanima xînê, gîş derecakê li pîrekê me dixin. Ême zilamê Kurd şiqamek li jina xwe nake, tu çilo tê li jina emrê wî bî 70 sal şiqama lê dixe, tu kî, tu çi debe ye, tu çi wehş e, tu çi hov e tu. Wan zor dexta ku li ser wa îsabat nabûye, ji hindik biryarê xwe vekişîn, lê emanet bi wan nabe. Emanet bi wan nabe, siba dîsa wê vegerin karê xwe û digerin. Xelk mecbûr kirine ana xelkê me li herêma Çayê Kurmêc mecbûr kirine tu Mihemed Zêno te milkê xwe dayî kê min dayî xwarziyê xwe. Baş e. Wê werin cem xwarziyê min bêjin Xalê te Mihemed Zêno li Ewropa dijê, milkê wî tikê jê tenazul bike. Çima? Ji ber ku apociyê ya bi îdara zatiyê re kar dikir. Evî ku 42 sal in ez neçûm welatê xwe. Yeko yeko milkê mervê xwe jê tenazul dikin. Dibe kê kî vî milkî dibe? Şoreşa Sûriyê dibe. Bi navê Şoreşa Sûriyê milkê me dibin. Hew dibin xwedî milk. Xwedî dar û zêtûn û baxçe û mal û hebûn heme tiştî. Paşê çawa dikin? Ê werin cem xwarzê min bêj de ka aniha tu kanê were milkê xalkê xwe ji me îcare bike. Yanê tu ebîd bê li ser milkê xwe. Û pera bid me. Û pera didin. Wek çawa misilmanê pêşin ceziyê meziyê nizam çi çi nav li xelkê dikirin. Bes zulmê bikin. Kî ji wan razî ye ku îro ev zulm û zordarî ye, ev tiştê ku dibê were Cizîrê bi serê we jî bikin? Heger win razî ne li we pîroz bê ev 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 komit çete û ev muarada û ev sew ev şoreşa anê. Demek xeter gelekî mezin heye de. Haş xwe hekin ya miletê Kurd, eve ne şoreş in, eve ne şoreşger in evina. Derkevin ji nav wan, şerê van bikin, biqewitînin ji nav xwe. Ew kesê wan re ji dê distînê Kurdetiyê nakin. Îro meaş tune bê narin bi yekî weke bi Emşer rûnanin ya bi Ebdirehman Mistefa rûnanin. Şerm e, eyb e, feyk in. Ti carî tevgera Kurdî neketiye şaştî di halo de. Îro hûn dikevin wê şaştiyê, hûn yekî wek Ebû Emşê şoreşger dibînin, û ji qel xwe fedî nakin. Belê mamosta hene em bêjin gotinê berî berî ez nivîsê mamosta Sadiq Şernexî bixwînim. Mamosta Merwan Berakat dibê pereperest ne berketiyên Efrînê, Serêkaniyê û Girê Spî ne li ku derê pere hebin ewan li wir in. Pereperest ne berketiyên Efrînê, Serêkaniyê ev mamosta bi vî rengî dibêje. Sadiq Şernexî mamosta dibê şerê mezin divê rakirina PKK'ê be. PKK'ê bê. Mezlûm jî ecnîda dijmin pêk tîne. Mixabin ev rastî ne berçav e. Keko hetanî hetanî rêveberiya xweser hebû li Efrînê ya keke Şernexî. Hetanî ew rêberî hebû miletê Kurd li ser erdê xwe bû. Heta ew rêberî hebû yekî Ereb nikanîbû şiqamek li yekî Kurd xista. Heta ew rêberî hebû zimanê te yî Kurdî bûbû zimanê sereke. Heta ew rêberî hebû navendê çandê û navendên muzîkê vekirin geşbûn çêbû. Ez li bajarê Entabê bûm 2013. Balê xwe bide vê çerokê bê çiqasa bandora Efrînê li deverên din hebûn. Li li balafirgeha bajarê Entabê polîsekî Tirk bi şev saet dibûn sê bû nizam dinya bihar ez li derve me hat merheba merheba sen û ben min jê fêm nekir bi Tirkî çi dibêje. Ku min bi Kurdî jê re got, min got heyran ez Kurd im ez bi Tirkî fêm nakim. Min dî wî jî bi Kurdî ji min re got, polîsê dewleta Tirk li bajarê Entabê li balafirgehê. Got ez jî Kurd im, tu xelkê ku yî? Min got ez xelkê vê derê me, xelkê Efrînê me. Got heval li wir çawa ne heval? Min got are tu polîsê dewleta Tirk û tu bi yekî xerîb re wek min re dem dikî yanê tu tu natirsî. Guna keko ev jî di xizmeta Kurda de. Min got çawa? Got ji roja îdara zatiyê ew ev PYD'ê heval li wê derê hukm dikin bi hezaran malbatid Kurd li vê derê ji Tirkiya xwe qetiyan vegerîne ser Kurdiya xwe bandor da. Wek çawa bandora Qamişlo li ser Mardîn û û Nisêbîn û pê re ser Qiziltepe wê de hebe. Wek çawa bandora Kobaniyê li ser Rihayê wê dernehebe. Wek çawa bandora hikûmeta Kurdistanê, Herêma Kurdistanê li ser li ser Şirnexê û Serhedê û pê re Botan li wê dernehebe. Bandor hebûn. Dewleta Tirk, dewleta zalim keke Şirnexî. Baş bala xwe daye ku çi xeter li vê derê tê. Ew karê ku sed sal in dewleta Tirk dike, ev îdara zatiyê ki di du sala de xirab bike. Ji ber hindê dakirker kir. Ecnîde mecnîde win heme ecnîdê xelkê dimeşînin. Çi ecnîdê Herêma Kurdistanê be, çi Îranê be, çi Sûriyê be, çi Tirka be. Îro wextênî ev meclîsa me di îtîlafê de ecnîdê kê dimeşîne ka ji min re bêje? Ecnîdê Kurda dimeşîne. Çi ji Kurda re kirine? Ev ket sala çendê di wê îtîlafê de ne bila yekî rayedarekî di wê îtîlafê derkete gotinek xweş bi Kurda re kiriba. Çi karê we li wê derê heye? Walla em ku pirsê kurdî digînin mehafilê dewlî wek çawa ew hez dikin vê gotinê bêjin. Mehafilê dewlî îro li cem te li Qamişlê ne. Mehafilê dewlî li cem te li Hewlêrê ne. Hacet nake te her têkevî îtîlafê ve pirsa kurdî bigînî mehafilê dewlî. Mehafilê dewlî wîn avêtin çekirin çûpê. Belê di o siyasetmedarekî ya Serokê Meclîsê Xalid Xoca digot digot tenê Qeter û Tirkiye îtîrafê bi ewê dikin. Dibê dibê aliyên din vekeşiyan îtîraf nema dikin bi bi îtîlafê. Îtîlaf tenê du dewlet Ana Qeter jî nema. Yek jê Qeter yek jê Tirkiye. Pîvana ku ez pê dipîvim li cem min ev e. Pîvana ku ez dipîvim. Pîvana kurdayetiyê dewleta Tirk e. Wextê nî tu dostê dewleta Tirk bê tu ne kurdayetiyê dikê. Wextênî dewleta Tirk dostaniya tiştekî bike zanibe dijminê te ye. Ev dewleta zalim ku bî sed sal ma em nabînin çi bi serê me kirî. Îro bûye dostê me. Ji çi wextê bûye dostê me? Û bi ser derd û kula de em tên xwe bi xwe partiyê hevdê xwe bi xwe hevdê pîç û pîs dikin. Mezlûm Ebdî ez ji dê nizam kê dimeşînê. Mezlûm Ebdî got ana ser deyn dike dostê Tehalif Dewlî ye, dostê Amerîka û 72 dewlet li pişin, Misr û Siûdî û Îmarat û Elmanya û nizam kî nizam kî. Tu wê zanê. Kî dostê vê meclîsê ka ji min re bêje? Belê mamosta dibêje Mihemed Cuma Caman Cuma dibê kê bihane dane Tirkan ku di Efrînê de kevin. Keko dewleta Tirk ti bihaneyê naxwaze. Dewleta Tirk ne bi hacetê ye ku were bi bihanekê bixwaze ji bo tê têkeviyê. 1925 wextênî herêma Efrînê çêbûye, bajarê Efrînê çêkirine, Kobanê û Qamişlo û Efrîn 25 26 27 ava kirin. Dewleta Tirkiyê yek ji me re şandin navê wî Îbrahîm Xelîl derket mixabaratê Tirkiyê herekat çêkir jê gotin hereketa Murîda. Di wa salna de 30,000 wê çaxê 30,000 şefqeyê Tirka şandin ku derê şandin çayê hewarê mala Seydî Dîkê mala keke Eneye Dîk wana çunku axê mentiqê bûn. Got va şefqena li milet bela kin wekî hez dikin bi Tirk bin. Yek. 1958 59 keke Şernexî baş danê ev kesê dinkî sarê di wan hene baş danê. Dewleta Tirk leşkerê xwe kom ser sînor kirin wê hêrişî Sûriyê kiribane. Wê çaxê ne ne PKK hebû ne kesik hebû. Timehiyê vê dewletê hîn ji roja roj de di vê herêmê de hene. Ti bihane nedane. Em li erdê xwe bûn, li malê xwe bûn, li me me hêrişî ti kesî nekir, me ji gundê kesî bûbaran nekir, me hêrişî wan nekir, me tu teadel keskî nekir. Em di gundê xwe de bûn, ew hatin ketin gundê me û teadel me kir. Çima em tên dijmin berdidin tên lûmaş xwe dikin. Heger mesele bihane ye, nexwe Enfal kê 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 hişt ke Enfal hikûmeta Iraqê çêbike? Partî Demokratî Kurdistan bû. Çunku şer dikir, şoreş dikir û Enfal çêkir. Em werin bibin sûcê partiyê. Ev pîvanek xelat e ev e. Çênabe em vê gotinê bêjin. Çûn li Helebce xistin, em bêjin Kurd sebeb in. Ti carî dijminî xwe neberin wextê tê şerî te dikê. Yani ez fêm nakim çawa bihane, bihane çi yani? Saddam Hüseyin ya Iraqê ya Îran nizim çû çû li Helebce xistin, Enfal çêkirin. Sebeb şoreşa Kurdî bû. Wisa em bêjin. Ev e Kurdayetî. Na, Kurdayetî ne ev e. Dewleta zalim e. Meyar, pîvan e. Ez ez wisa fêm dikim. Belê, dîsa her wiha mamosta Sadîq Şenexî dibêje encûmen jî şaştiyê dike lê ne dijminê Kurdan e. Me negotî dijmin e. Derê dost dostaniya dijmanê Kurdî dike. Ev xelatiya meclîsê ye. Meclîs meclîsa me ye. Wextê çêbû bi hezara Kurd derketin ku el meclîsa wetenî Kurdî yumesîlûnî. Îro roj meşkê çêdikin 20 însan narinî ye. Çima? Netîce wê xelatiyê dikin. Îtîlaf ne dostê te ye. Ze'bî û Herîrî û Merîrî û Emşê û Memşê û nizam kî evê ane di îtîlaf bila rojekê ji rojan yek tenê şexsek ji vê îtîlafê derkete gotinek xweş li Kurda re kiribe. Ew ê ku dostê meclîsê ne ane. Ne yek. Ji behsiya xirabtir in. Çilo ez herim vê re bidivîsînim? Meclîs meclîsa me ye, Meclîsul Wetenî Kurdî ye. Carna erê ez dibêjim Cezrawî bi hukmî serokatiya wê heme Cezrawî ne. Xelkê Kobanê tê tune, xelkê Şamê tê tune, xelkê Helebê tê tune, xelkê Efrîn tê tune. Tenê ew Cezrawî ehzab sudfê ji xwe re çêkirin, nizam çawa kirine, bûne serokê vê meclîsê. Bigewirin vê halî. Ne rast e. Ber şaştiyê dişê, ber têkçûnê dişê. Meclîs meclîs e, gerek meclîs hebe. Û meclîs em hez dikin hebe. Û xort be, û jêhatî be, û mêr bin. Hîn wî newêrin bêjin Efrîn muhtel e. Fedî nakin ji xwe. Yekî wek bi nav nakim. Kêf xweş bûye ji me re Tirka de ambulans anîna te ne. Kuro milkê te çû, mala te çû, her tişkî te nema te tu şa bû ji te re ambulans anîne. Binir tefkîrê me giştî ku derê. Em bi du tirimbêlê ambulansa şa dibin kêfxweş dibin ji me re ambulans anîne. We çênabe? Wisa qatan çênabe. Meclîs em hez dikin xort bibe wek çawa çêbû xort bû. Û gerek xort bibe. Ma mamosta pênc bi pênc xulekê me maye em ê bi pirsa dawî. Ez hez dikim tenê tiştekî dibêjim ke ku ez endamê komîta. Xelata Cemîl Hûr û Bavê Salah em. Ev e piştî dakirkirina Efrînê piştî 18 meha Azarê 2018 wextê ev komid çete û diz û hov ketin bajarê Efrînê bi navê Rikberiya Sûriyê bi navê Şoreşa Sûriyê li bajarê Efrînê çi kirin? Li bajarê Efrînê berî her tişkî çûn peykerê Kawayê Hesinkar hilweşandin bi gule û baran kir, gule baran kirin û li erdê xistin û hilweşandin. Tê çi watê? Tê wê watê ku evene hatine li dijî çand û edeba kurdî ne. Hindê li vê derê li bajarê Bûnê me çend xortê ji muzîkê hez ji çandê hez dikin, ji hunerê hez dikin komîtak me damezirand. Me jê re got komîta Xelata Cemîl Hûrû û Bavê Selah ya hunerê. Em her du sala didin dengbêjekî, çalakvanekî, navdarekî Kurdistanî yanî ji derveyî herêma Çiyayê Kurmênc wekî ev xelat bibe pirak di nêvbera Çiyayê Kurmênc û deverên Kurdistanê din. Cara pêşin me da dengbêj Stranbêj, hunermend Feqiyê Teyra, cara dudiyê me da Doktor Dilşad Mihemed Seîd. Vê carê jî heftê vê mehê em didin Gulîstan Perwer li bajarê Hewlêrê bi ser bi alîkariya Wezareta Çandê yani Wezaret Seqafê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li bajarê Hewlêrê û vexwendin vekirî ye her yek kes kanê were hola rewşenbîrî ya Wezareta Çandê li bajarê Hewlêrê. Siba em difirin diçin Hewlêrê înşallah em ê karekî bi rêk û pêk li wê derê bikin. Serkeftî bi mamosta. Mamosta em bêjin gelek pirs hatin em bi xuya ye mijarên siyasî germtir in. Yanî mijara rewşenbîrî pir kes wilo bi germbûn nêzîkî nabe. Bes em bên vir vir dibe em bên Doktor Cuma ji Kobanî ye û endamekî ENKS'ê ye. Endamê ENKS'ê tişteke serokatiya ENKS serok serok. Belê. Yani هيئة القيادية حمش كنا جزيرنا يا بله راسته بله ماموستا دكتور صلاح حدو دبجي ماذا يقول كاك محمد زينو في المشروع الذي يسوق له من دولة بخشلي بالانفتاح على النواب الكرد بعد إيعاز أوجلان بوجوب نضال الكرد إلى جانب إيران وضد الصهيونية والغرب ما اف تشتا بناگرینه ما هزرا اتاتورک وقتی چاوا حسن خیری کار آنی ev پیلانeke mezin û girs e û divê va va pîlana mirov bibe pêş wî bibe rêgir pêş vê pîlanê. Ana ti carî ti carî miletê Kurd li dijî hevdîtina neskiniye. Ti carî miletî Kurd ji şera hez nekiriye. Ti carî miletî Kurd ji kuştinê hez nake. Miletekî ji muzîkê hez dike, ji şahiya hez dike, ji biratiya hez dike, ji dostaniya hez dike, ji aşîtiyê hez dike bi hevdu re bijên. Ê ku hatine ser me ew tên ser me, malê me xera dikin, milkê me dibin, mirovê me dikujin, xort û kijinê di me, keçi di me dixin heps û zîndane. Hew bi serê me dikin. Me ti carî êrişî kese nekiriye. Wextênî yekî Bi du xulekan. Kaka doktor, kaka doktor, kaka doktor Salah wextênî yekî wek Baxçelî ku faşîst e tê îro dost destê xwe dê destê Kurda dibê kam bevdara bikin zanibe derewa dikin. Ew jî danê têk çûye paşeroj ne ji wî re ye dixwaze Kurda dîsa îstiqlal Biborîne du deqe man du xulek man em dixwazin tu gotina xwe yî bi dawî bêjî. Tenê Di warê çandê de ez hez dikim di malê di Kurda de pirtûk hebin, di malê Kurda de kovar hebin. Bi haj zarokê xwe hekin bila bixwînin. Tiştê ku di serê me de nekin serê wan e. Ewana hatine ji bo zemanekî din ne ji bo zemanê min. Bêlin bila bi serketî bin. Xortê Kurd, keçê Kurd li gor ez dişopînim li vê derê Ewropa çalak in, jêhatî ne, zîrek in wê Di paşerojê de navin gelekî navdar û cihê rêzê li van welatna derkevin ku bi serfirazî û bi serbilindî bêjin Ich bin ein Kurde yanê ez Kurd im. Belê. Bi dawî bi dawiya vê hevpeyvînê em we hemiyan spas dikin. Spasiya germ ji nivîskarê Kurdistanî Mihemed Zeyno. Temaşevanên hêja em gihane dawiya vê xelekê heta xelekeke din bimînin bi xêr û xweşiyê de.